او قرابلغا کو لوی حولا مزن یا شارداری استنبولی تنی کرسیه کی والا جی لی نهیشتیه جبور رزگرتنا جلالت علی بدرخان کومبویه. دیپلمات، نویسکار، هلبستوان، شورشگر، جوتکار، باف، زمانزان، رومانوس و پیشنگان جلالت علی بدرخان ده سالوگر روشبونا ویدا به برنامه که تیرا خواه نمونه هاته ببیرانین. کردان جی چیش دستیم هاتیه تجاران تقصیر نکریه میره gelek kelejanın ku şevek usa beşdar buyum u tiştek usa u aliye siyasi parti ke ve jivekiri ev tiştek gelek gringe كبريك ويدانية لي هاتيا زيدا كريم برا وي خمبي قد نخوة لي تشتكو ام دخوازن وما دخواز ام بيجيجين هيك برت تشتمانه لازم او تشت بين بچنا سري وبلا دلي وي راحت به نبيوي دواجوي لدونا تبرا يداد ماشن برنامه رزگرتنا جلالت به بلورا قنات میرو دست پیکر کو او جروسی هاتبو. پس رجی شانوگر عمر شاهین به لیستیکا خواه یا کو جیانا میر جلالت و ده بیجه لسر دکی بو. ستیرای وانی گشت بو کلوزین چیاین گور او هورانین وانین سول و زینین بوننش دو رجی نویسکار و حلبستوان سلیم تمو به گوترا خواه یا به ناوی چند جلالت هنه؟ لسر دکی بو. از کی جان جلالتو؟ تو کی جان جلالتو؟ او کی جان جلالتو؟ ام کی جان جلالتو؟ اون کی جان جلالتو؟ نو کی جان جلالتو؟ پشتی تمو وی جاره نویسکار فرات جوری گوترا خواه پیشکش کرد که بحثا روژن خواه ین لمالا میر و چاپ کرنا جنوبه یا کووارا هاواره کرد. اف 40 سالن از لبندی شبکه وی آوایی بوم جبک میر جلالت علی بدرخان دگلک شاغان دگلک وران دخبتیه لبگمان خبطاوی حری بربچاف کووارا هواره جبک به کووارا هواره هم ج الفبای عربی درواسی الفبای لاتینی بو هم بویه که بنگه ادبیات کردیان نوجن آوید هم ادبیات دو ادبیات کلاسیک که الفبای عربی هاتبو نویساندن و با افکرنا کمبرا ترکیه را هاتبو قداخ کردن او گهاند ایرو یعنی دو گهاند ایرو و ام بیرو حساندن. ایوان باش. گچا جلالت علی بدرخان آنگو سینم خان و نبیوی آزاد جی به ویدیو کنفرانس که بشتاری لبرنامه کرن. او باقی گلک ربو گلک گوه خطابه و گلک حسکر که ام بخیدن. هلبستوان برکن بره به همان رنگی هلبست جلالت یا به ناو بلورامن خواند. بلورامن دنگی خواه برده دنیا مینا زاروکه که برشیر کت درگوشا خواه لهلادن روزا متینا و باور روکنجی لسر دکی هلبست خواندن. اونا تیری ریا مبون تنی جلالت نه یعنی کامران بدرخان و عبدالرزاق بدرخان و امگشک یعنی مالبادا بدرخانیان پیدا ولایت پاریز بون بو دولت کردا پیدا خوتین. برنامه کو ریوبریا دم پارتی یا استنبولی هجمارک پارلمانتر رژه که زیده هنرمند نویسکار روزنامه‌وان و انتلکتوالین کرد و دایکین آشتی لی آماده بون حتی درجه شوی به علاقه پیدانه که گلکی زیده بردوام کرد. هر وها داویا برنامه دجی دنگ بیجن جه پارچه این جدایین کردستانی در کتن سردگی و ستران خواندن. پشتی 131 سالان جلالت علی بدرخان جارێک دن لە باژارێ خوا vegirî لە دووی jî bi dehan bi sedan bi hezaran belkî bi milyûnan şagirdên wî telebeyên wî yên ku gihîştine jîr û zanane di ser rêya wî de. Dibe ku Celadet Alî Bedirxan ew tovê ku çandibû
gihandiye asteke serkeftin û serbilindî. Rawîstik, Rûdaw, İstanbul. خیر و خوشی به جزارک محمیان جیبوز ji aliyê şaredariya peyasa navçeya navendiya Diyarbekirê ve pêşdibistana Zarokistanê hat vekirin. Pêşdibistanên Kurdî yên ku di serdema qeyyûman de hatbûn girtin, ji aliyê şaredariyên ku ketine destê Dem Partî de careke din tên vekirin. Berpirsên dibistanê balê dikeşin ku girîng e ku zarok hîn di temenê sisê de di dibistanan de bibînin ku bi zimanê wan ê zikmakî perwerde tê dayîn. û divê ji pêşdibistanan heta zanîngehan perwerde bi zimanê zikmakî were dayîn. Zimanek teqez ku neve zimanê perwerdê bi rastî pirsgirêk dijîn. Yani tu çi qazî em bêjin di malbatê de biaxivî dorê xwe biaxivî lê belê çareserî jê re nayê. Yani gere zimanek em bêjin di nav civakê de ku tu bixî duwarê perwerdê de duwarê em bêjin danûn û standinê de rolek misyonek wisa heve lê belê tabî evan dibistanê me pêş dibistanê me jî rolê misyona wî kayê ev e em di nav gel de hişyarî çekin. Dê di pêşdibistana Zarokistanê de her roj navbera demjimêr 8.5 û 4.5 de hem waneya zimanê Kurdî were dayîn hem jî bi zarokan re lîstikên Kurdî werin lîstin. Berpirs balê dikeşin ku bi vê yekê dê pêşî li bişaftinê jî were girtin û bo zarokan jiyanek Kurdî dê were pêşkêşkirin. Em dema ku behsa bişaftinê dikin dema em behsa asimilasyonê dikin em divê zarok bên parastin bi her awayê. Ev asimilasyon ev bişaftin ne meseleya tenê zimanî meseleyeke giştiya jiyanî meseleyeke giştiya çandî ji liv û tevgerên zaroka bigire heta zimanê wan heta awayê fikrînê wan hemû bi heva girêdaye. Li vê dera di serî de ziman wek bingeha rêlêgirtina bişaftinê serî de ziman em dixwazin bi her awayê rê li êrişên li ser hebûna Kurdîtiyê kurdewariyê ya ku taybetî li ser zaroka têgirtin bigirin. Di vekirina pêşdibistana Zarokistanê de hem keyfxweşî hebû hem jî xemgînî hebû. Sedema keyfxweşî ew bû ku qadeke din ji bo zarokên Kurdan vebû ku fêrî zimanê xwe bibin. Sedema xemgîniyê jî ew bû ku hîn di nava civakê de birîna narîna 8 salî vekiriye. û di vekirina vê pêşdibistanê de ev xebat ji bo giyanê narîna 8 salî hat diyarîkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri. Hevserokên şaredariya bajarê mezin a Diyarbekir, Serra Bucaq û Doğan Hatun derbarê xebatên piştî hilbijartinan hatine kirin de civînek çapemeniyê li dar xistin. û dan zanîn ku hemû avahiyên şaredariyê ên beriya hilbijartinan ji şaredariya hatin standin wek xweman û rê nehat dayîn ku ew avahî werin vegerandin. Hevserokan dan zanîn ew giringiyek mezin didin paqijî, hatço, çand huner û pirsgirêkên avê ku gelek projeyên wan jî ji ber ku rastî astengiyên sexberiyê hatine nekarîne civcî bikin. 150 tane yeni otobüs almak istiyoruz diye bütün Med Meclisa Şaredariye da biryar da ku 5 otobüsên ve gohastina nav bajêr bistînin. Lejmera hat gotin ku 4 otobüs bûne xurde û hûn dikarin tenê 4 otobüsan bistînin. 4 otobüs jî nikarin pirsgirêka ve gohastina nav bajêr çareser bikin.
em dixwazin qet nebe vê hejmarê bikin heftê. Mezarokîstan da bûn vekirin ji bo ku lêkolîn ser wan were kirin ji Enqerê müfettîş hatine. Rêkirin da ku binêrin li gorî pîvanên perwerdehiyê ne an ne. Lê em dizanin ji ber ku Kurdiyê hatine. Hevserokên şaredariya bajarê mezin didin zanîn ku ew hewl didin Kurdî di nava bajêr de li her qadê jiyanê bibe zimanê serdest û bo vêyekê jî bi taybetî gerînendehiya termînolojiya zimanê Kurdî hatiye avakirin. û her wiha projeya wan a ku tabelayên kargehan bibin Kurdî jî dê bikeve meriyetê de. Li ser daire çand û hunerê wek müdiriyetekî beşekî termînolojiya zimanê Kurdî bi di zimanê nav şaredarî ku bi di zimanê xizmet bide. Ana tenê bi Tirkî de em bên bira bi Kurdî jî bide. Xebatê wî bingehê kesê ku ser ziman pisporin van kara kirine termînolojî hevten me gelek kesê navdar ra me hevdîtin çêkir, me civîn çêkir, me li ser lêkolîn kir û em hatin astekî me di meclîsa xwe da bi tevahî bi hevra yani bê oy birlîle me biryar girt ew müdiriyet hat vekirin. Yani yên AKP jî tevlî me bûn duê derê da meclisiyê üyesiyê wan jî. Ji bo ziman wan jî bi rastî nêzîkbûyina wan gelek baş bû. Yasaya bergiriyên sexberiyê li Tirkiyeyê di 2025 de dikeve meriyetê de û şaredariya bajarê mezin a Diyarbekir jî dide zanîn ku ji bo 2025 projeyên wan ên gelek mezin hene. Ev her du rewş dê bandoreke çawa li hev bikin, ew jî di sala 2025 de wê diyar bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Nasname çand û hunera Kurdî zêde dibe bênav berde dome herî dawî çi bû li Amedê li ser saziyên ziman yên wekî Medder, Pirtûkxaneyên Payîz, Kurdî girtin û dehan kesî çi kirin bin çav kirin. Ji aliyekî Wezîrê Karê Hundir diçe Amedê dibêje zimanê Feqiyê Teyran, zimanê Aydilberê, zimanê me ye fark nîne ji bo me Kurdî jî yê me ye. Ji aliyekî hin wezîr diçin Herêma Kurdistanê û çi dikin bi Kurdî tên pêşwazî kirin. Ew dikarin govendê bigirin, ew dikarin stranên bi Kurdî guhdarî bikin, ew dikarin stranên bi Kurdî mîna kampanya xwe ya hilbijartina bidomînin. Dema hilbijartin nêzik dibe gelek hej zimanê Kurdî dikin. Her roj derheqa zimanê Kurdî de daxuyaniya didin û dibêjin fark nîne neqeba me de lê dema hilbijartin an jî em bêjin berjewendiyên desthilatdara û hin hesabên wayên kiçik ji xolê radibe an jî wext ji bo wa dibûre û pêwîstiya hin rê û rêbazên dîtir dibînin çi dikin dijbertiya zimanê Kurdî dikin. Serî de vê distînin weke stratejiyek, weke taktîkek ev bi salayê kartînin. Em jî dixwazin ji vê dê bersiv bidin wa em bi kî re bersiv bidin wa bi Feqiyê Teyran re em bersiv bidin. Feqiyê Teyran dibêje ê derbas bin rojên xefûr ê bên rojên qenc ên kibir. Xwe re bikin ra û tevdîr hêsîr nebin ber zilma mîr. Dema tê axeftin dibêjin geloyê partiya demê pozîsyonek çawa bistîne. Pozisyona me xuya ye. Gelek jî zelal e. Derheqa vê de fikr û guman divê raya giştî re jî çênebe. Xwestekê me, helwesta me ji bo makezagonek destûra bingehîn em bêjin bi navek dîtir bi salayê ji xwe me eşkere kiriye. Em çi dixwazin? Em dibêjin em jiyanek wekev bi rûmet û azad dixwazin. Komisyona Hukukê Anko Yasayê ya Dem Partiye derbarê narîngirana Xeysalî de ku li gundê Çol ya navçeya Rezana Amedê hatibû kuştin li serdozgeriya Komarê ya Amedê derheq kesên ku nahêlin lêpirsîneke baş were kirin û her wiha ji bo ku rastî bên eşkere kirin gilî tomar kir. Piştî ku gilî hate eger ez şaş nebim 2014 bû 15 bû 131 tele bû ji bo ku tu vê telefonê tomar bikî li nav Tirkiyê de. Niha jî ew qasî zêde bûye.
صدما به زیده بونه بگشتی چیه؟ یک مثلا بخوزل در وی ولات بکره به هر ناف ترکیه هیچ جدایی که دمینه لگل نرخی گل ترکیه داتی فروتن کرم سیما سال 2015 131 تیلیان بیا و تدبونو که دیگه پاره 4 چا یعنی 4 چای و دمه 130 لیره انا کم زیده سال 2015 131 لیره ابویا بحث کلوما دناو نوتن مده جیهیا صدام سرکه لگوری گوتنا حکومتی اوکو باج جارکه دیگه با سالانو دی بین تنظیم کردن و باج دی بین زیده کردن لگوری رژه حالا لیب تایبتی جبو مسئله تلفنان ایده که حکومت ترکیه هیا دبیجه عمل سر هنده قلمان ضریبه و مالیات ورگی هم زیده دکن جبو که برهمی خمالی زیده به بدناف بازارانده لی حتی نهاجی تلفونه که به تمامی جالی ترکیه واتیه چکرین نینه جبلی وستل دما خود تلفونک چکر بو اوجی لگل سیستم اندروید گنجاو نبو د پیاسه د جی خود نگید هرچند که اگر حکومت اوجی لیبل وکه مگو چه برهمی خمالی ین تلفونان دناف بازار دنینه چاوا گوهاری سیما هم باز بکی سال 2015 از جی دید از بکی مگو 131 لیره 50 قروشه بو سال 2018 بو 500 لیره سال 2019 بو 618 لیره دوره سال 2019 دشمه 6 جاره کدی بو 1500 لیره و تا سال 2019 دو جاره او باجه ها تزیده کرن یا تومار کردن تلفنان سال 2021 بود 2000 لیره سال 2022 بود 2773 لیره سال 2023 بود 20000 لیره سال 2024 و تا ای سال بود 1 لیره 692 قروش بریاره کو 45 تا 47 جسادی باهای و بو سال 2025 بیت زیده کردن به 45953 لیره نخیر چه فرق نامینه بو نمونه اگر هنگ تلفونه که آیفون بکرن آیفون 12 بو نمونه از استفاده کم ترکیه بهای و در دور 6000 لیره یعنی اگر هنگ لحولی بکرن احتمال هنگ به $1000 بکرن اوجده که در دور 30000 لیره اگر هنگ 30000 لیره 45000 لیره انجیلی بدین هر دی 106 هفته حتی هفته 5000 لیره وقت چه آوانتاژ آوی نما پیشتر باش بو بله ترکیه تلفن گران بون تایبتی دما خلدات حولیرش برکول کردستان ارزانتر بون یا در ارزانتر بون تینانو باجه که کم پاره که کم دادن تومار دکرن ایمیل اویل نه چه آوانتاژ اوی نما اگر اون 45000 لیره بدنش خودتن اون نافخویا ترکیه جی بکرن و به قیمتی به حتی رنگ ارزانتر جی ببله مشکله کیشه تن مسئله موبایل نینه جبر کش بو سالا نو دی باج نو بین تنظیم کردن او جی دی باندور لسان چل قلم دی بکه ما بسا موبایلان تلفونان کرلی بو نمونه خرج در کفتنا در و یا پاسپورتان کو هر دنا و ای سال دج 150 لیره هم بو 500 لیره سال 2025 و بو 720 لیره اگر چه زده کردن دینه بن تن فرقا ورگی فرقا افلاسیون لسربیت زده کردن جدی به 720 لیره متوه هیا متوه چیه متوه جور باجه که کو هم جبو سیاره آن دادن لگوری وی که سیاره کو موتور 1600 سی سی و ثمن وی که تا 3 سال ام دبینن کو باجاوی 5851 لیره بویا دیبه به 8484 لیره دیس اهلیت و تا بلگه آجوکاری یا تیپا ب نها 3945 لیره او جده به 5720 لیره معاونه وسایتان هیا سالانه لیره خلق نچاره مجبوره کو سیاره خوب به بیت معاونه کردن فحص بو بیت کردن کنه چکی ماسین وی هنه 1821 لیره حقیقی فحصی بیا 2641 لیره جزای ترافیک یه هریکم یه ام بیژن کسی که گلک به سرعت شو به جزای هریکم 1507 لیره بو بیا 2185 لیره size sorayım mı hemen? Telefon yurt dışı telefon harçları خلق دیاره سیما کشه که سرکش به خلقیه و کنا خازن سر وان بابتانه به آخوون مگود صدما سرکه زیده بونا باجانه چند یعنی اگر سروکماری ترکیه یا وزارت دارایی
چه زده باجندی ندانه چه مالیت اندی زده نبجی جبو سال 2025 جبر فرق هلاسانه 45 حتی 47 جسادی او قلم مبحث کرنه واتا مثلا خرج پاسپورتانو مثلا موبایلانو مثلا باجن سیاران دی 45 حتی 47 جسادی زیاده ببین رجا هری که ما از بحثی دکم لی احتمال اکو وزارت دارایی هندک باجندی لی زیاده بکه و کما گفت چه آوانتاژا و نمایدی برای واجی وی که جبرکو اف همان دمی کاره که کو لازمه هنگ بچنه ترک تلکوم و تاجیه تلکومونیکاسیون و در ناسنامه خوب بن هندک بلگه یا ببن تومار بکن بشنه بانک پارا برازین و سر ایشی و سرگیجیه که جبو خلکی جبروی چنده پیشتر بله بردکت یعنی بروی ازیتت کت لینا جبرکو و کما گود بها همان قاسی هفدول اتنج بروی چندش بروی ازیت جینا که و جبو خلکی همان دم دماکو دروازه در باز من پیوستل پاسپورت بقیتیم واتا کرتاسیه که وی یا دور درجی هیا سالان 2025 هر جنها دا بحثا بلندبونا بهای باج و ضریبه یانو قلم به رنگی تیکرن سیما گلکس پاس کم شوکت بازانیاری آن شوکت هر کی گولا وانه وان روژان ریوه بویا پنبه جبر کو به هزاران فلامینگوین کو حتی نها بونه مجار ستسانین گلری کم بونه دیمنین بهنام مرو دبره هنه فلامینگو دناوه دیوه گیرانگ لهزاران باکور باجار وانه گولا آرچاکی دا کم بونه و نه اینکو بلگه فیلمان تینین بیرا مرو هاتن تومار کرن گولا آرچاکی ای سال بویا به 8 فلامینگویان جوکین کوشبر سه محبری نها آفریقای کوچ ایران کرن نها جی سر ریا و گریان نه ریا وان یا چون هاتنه بو بهمودان انجهم مهم گولا آرچاکا وانه دما و در دبن میوان شلنک رنگین در کوه هولی هر سال میلیونان جوک کوشبر تیم باجار وانه دبن میوان گولا آرچاکی هزاران کس جیتین اوی داره و نه دکیشن فلامینگو دما و داره هوا سارد بید گوشت کت چیت بو جهل گرم سنار سال کردستان 24 آرچاک وان Bi vekirina demsala Cilûbergên Payîzê li Diyarbekir kelecaniyek xisti li hezkiriyên modayê. Pêşangeha moda û danûstendinê li Diyarbekir li navenda pêşangehu Kongreya Mezopotamyayê deriyê xwe vekir. Gelek marka ji bo hezkiriyê modayê ji heft herêmê Tirkiyê berê xwe dan Mêhricana Diyarbekir. 120 kompanî bi cihêz, pêlav, çente, cilûbergên jin û zarokan beşdarî pêşangehê bûn. Tiştê batî jî heye, tiştê erzanî jî heye lê bi giştî me dixwast ku hem jî em hatin ber bi ziftariyan payîzî de nayîdene. Dema tiştê alavên nû, kirîna alavên nû ye. Piçkî jî gora bazara giştî ev kêmasî مخواست کو بیفروتن هم گلی مجی و تنگاسیه ده بلکی دلوپکی ام کاربن تشکی آلیکاریه وان بکن. Pêşangeh ji aliyê Mêhricana paytextê hatiye li darxistin. Welatiyan eleqeyek mezin nîşanî vê pêşangeha danûstendin a Cilûbergan da. Pêşangehê wê di navbera 25-29 îlonê de bidome. Em Ankarê hatine, em hatine Amedê, em 5 roj ve derine îro dest pê kir, heya li Edê jî heye. Em cidê jina difroşin,
gelki alaka heye yani. Dene millet pırte. Em ji İstanbul'da hatine. Em li vê derê vancilek û me haniye mont, ceket, pantolon, mecbura daha uygun fiyatlı haniye. Mesela un mağazaya tişte distinin 3 milyar ve li vê derê milyar kiye. Un ceket ana zivistan hata payza tecvara pir lazime gerek hevcedarine. Un dikarin li mağazaya 3 milyar ve li vê derê milyar ki ve ceket pêste divin li vê derê 250 Kazak ve disayn yusat. Yani em li vê derê ji bûna we hatine. Em gelek şehrat gerin Ankara, Antep, Antep ji bûna we şehir digerin van lazimatiye ji wera tîne. Dilê modayê li Diyarbekirlê dixe. Mihricana modayê û danûstendinê li Diyarbekir îro dest pê kire. Mihricana ku ji ailê paytextê ve hatiye li darxistin ji bo heskiriyê modayê 120 hev marka beşdarî ve Mihricanê bûne. Ev deriyê Mihricanê hettanî 5 roja ji bo heskiriyê modayê ev vekirî be. Rûken Koç, Kurdistan 24, Diyarbekir. بحثا رفراندومی او گرنگی یاوی کرد. Ezmûna rîferandoma Kurdan û rehindên wê ji çend aliyekî vet nava laperên vê pertûkê de komkirina. Rehindên jeopolîtîkên rîferandoma serbixweya Herêma Kurdistanê. Nûytirîn û yekemîn pertûka Diktor Sasana. Godemî zêdetirî 3 sala kar li ser kiriya. û bi gotina wî giringiya rîferandoma Kurdan duyekê de bû got Kurdistaniyên derve îdareya Herêmê biryara çarên vîsê xwedan. پرسی ئەو ناوچانەش بە نسبەت کوردەوە پرسێکی جۆپۆلۆتیکیە ئەگەر ئەو ناوچانە بۆ کورد بێت ئەوە کورد دەتوانێت سەربەخۆ بێ ئەمەش وڵاتانی هەرێمی و دراوسێ و هەروە وڵاتانی زلێزیش ئەمە دەزانن گەر ئەو ناوچانە بۆ کورد نەبێ نلکێنرێ بە هەرێمی کوردستانەوە ئەوە کورد ناتوانێت سەربەخۆیی بەدەست بێنێ و سەربەخۆبوونی مەحاڵە لەبەرەوەی ئەم ناوچانە هەم لە ڕووی سەرچاوی وزەوە هەم لە ڕووی دانیشتوانەوە هەم لە ڕووی ڕووبەرەوە گرنگیەکی جۆپۆلۆتیکی بۆ هەرێمی کوردستانی عێراقەیە. Di nava çend panelan de behsa ezmûnên welatên din hatine kirin û taybet ew welatên birêya rîferandûmê niha serbixweya xwe wergirtine û bûne dewlet. û di nêrîna beşek ji van akademiyan de tevî wan berbestên pişt vê proseyê lê pêşa rojê de çavareyê encamên baş jê dikin. هەموو جارێ بربەستت سیاسیت هەیە و نێودەوڵەتیت هەیە یعنی ڕەنگە نوکە ئەف بابەتە وەکو کێشەیەک بی بەس ئەو ناهێن مشکێ تاکی کورد و ڕوح و دڵێ تاکی کورد لە ناو ببەن ڕەنگە بەهێزێ نەرم ئەف شتەی بکەن یعنی لە زۆر ڕێکێت وەکی بێژین نادیار بەس ئەو پێناستن ئەو شتێکێک و تۆمار کردە و مێژوە کوردۆ دە تۆمار کردە بێتە ڕژڤەکردن و دڵنیایی بە جارێک لە جاران ئەف بابەتە وەکو بەڵگەیەک بۆ مافی چارێخۆن و سین دێتە بکار ئینان. 7 sal li ser rîferandoma serbixweya Kurdistanê derbas bûn û salane Kurd vêya daşêrîn sax dikin. Tevî wan kewdanên got pişt rîferandûmê rûy dayîn lê akademiyên Kurd hergeşbînin vê proseyê û bi dîtina wan di ayînde de ev prose dê rolekê çarenivîsas bû vî milletî hebe. Hevrîst Recep, Kurdistan 24, Hewlêr. Di cîhanê de welatê herî zêde çay vedixwe Tirkiyeyê. Li Tirkiyeyê rojanê bi 245 milyon îskanan piştî avê rêza duyem de çay heye. Çay di her wextê rojê de têve xwarin. Di taştê de dest pê dike û heya razanê têve xwarin. Dema ku taştê hazir dibe tê gotin çay hazir e. Her wiha êdî tema çayê jî nema. Li Diyarbekir rojên sar ku bê çay nabe bi zêdebûna bihayê çay û qehwê dest pê kir. Çay 7,5 bin en haftaki kerda 10 milyon, 10 milyonu. Ondan sonra ceyran parası mesela 18 milyar 400 olmayı. Şey hafta bu kes zaten nati kahve. Ne var? Ondan sonra o zaman mecburen biz kahve kapattık. O kirya 25 milyar kiydi de. Jura serokatiya qehwefiroş û çayfiroş ya Diyarbekir rêziknameya nû çêkir
û bihayê çay û qehweyê ji sedî heftê zêde kir. Bi zêdebûna lêçûnên qehwexaneyê re çayfiroş serlêdan di serokatiya jûra qehwefiroş û çayfiroşa kirin. Piştî serlêdana çayfiroşan, çaya ku bûye perçeyekî ji jiyana me û sohbeta me ketiye ber pêla bihabûnê. Li gor tarîfa nû îskana herî erzan a çay 17 lîre û qehweya Tirk jî 35 lîre ye. Em royê 35 çayê dixwin. Çay bûye 17 milyon viyaj geçima me ra zor e. Dengêber viyaj geçima me ra zor em aha nikan îdare bikin bira memleket tişkî düşünmêj biban. Çay ana hala hazır bûye 10 milyon. Bu 17 milyon ki derxist ana. Ki derxisti evya. Evya bu heftê kene neqediye bûye 10 milyon. Keski lem oyduna. Millet beri tahati qavada mezar dikir tjibu her millet ti tjibu art mezar ki keski nine. Jibu vi tişti bilagi dayno xori çeytere. Xizmeta çayê û vexorna çaya bi hev re nîşaneya dostanî, mêvanperwerî û camerî ye. Lêbelê li Diyarbekir di navbera 6 meha da bihayê çayê 3 cara zêde bû. Piştî vê zêdebûnê îskana çayê herîkê bû 17 lîre. Lê piştî vê zêdebûnê temkî ji çaya re jî nema. Rûken Koç, Kurdistan 24, Diyarbekir. Ji bo yekemîn car dezgeha xêrxwaziya Barzanî derbasî navçeya Şerran lê Gundewarê Efrînê dibe. Tîma pizîşkî ya gerok di dezgehê de serdana bajêr û gundewar dike, walîkariya pizîşkî herûha dermanê pêwîst pêşkêşî xelkê dike. بي ام هوتنا تشخص ما ام كون بن تقديم كن معالجه درمونه قد شي ام في ملاتي رو تقديم كن. شو عم تقدموا دكتور اليوم؟ اما هيرو ساده كن مري ما زلنا خوشد مزمن يعني مثلا خوشد ضغطي قد شيكر قد شي ام درمون جيرو ددنه يوجي تعديلات هان ام دكن سر درمان دوان قشكت شو تشق نخوشن ام فحص كن ام ساده كن شو درمان جراك ام جيرو دو دخينن انسان نهايه مثلا بشتي خودش هسي خودش درت كي ام ساده كن فحص كن درمان درام جيرو تامين دكن. روشانفچه شران گلک زحمته نخوشخانه و ناوند تندرستی که من درمان پیویست نه همو پیدا دبن. جبلی وی که آبوریا خلکی خرابه جبرویجی چونا دزگاه خیرخوازی بارزانی و پیشکش کرنا آلیکاری بو خلکی گاوکی پیروزه. این خوش بی معالجات نواقع ممکن ورتنا و دمرنشته. بی چند وی میدم مرن بی پنجشک مرن. و انا خوشم بودی مدیشی و گیج دبم کوک انا گیج و بیسیرو افر خونوکم حتی سبعدم. تبي دار صحتي دمي إيش تمو قاعد ساك مالك تشي ترموني مديالك أنا ولا يورم خدي يوار بتبي یک جکاری دزگاه خیرخوازی بارزانی لعفرینه پشتگیری پزیشکیه کو تیمنوی ینگروک لحمو باجاروک و گندین عفرینی دگرن و چاره سریه و درمان پیویست جبو نخوشان پیشکش دکن. Pêvajoya amedekirina kulîçe li kolanên Diyarbekir zû dest pê dike. Bêhnên xweş ku ji firûnê bilind dibe li her quncikê bajêr belav dibe. Hosteyên firûnê bi tecrübeya ku bi salan destxistine vê tema bêhempa diafirînin. Ev kulîçeyên taybet bûye sembola ku nirxên çandî û kevneşopiyên Diyarbekir zindî dihêle. Çörekê Diyarbekir ji bo Eydiya, ji bo Mewlûda, genellikle ji bo wî em çê dikin. Em mayana dikin zika, çörek ilacî ye, susamê reş e, ê spî ye, şekir em dixin nav, em xwe dikin nav. Em rojê sê çar siheb derdixin, hem dişinin İstanbul, şehir dişî, em heya yurt dişî jî dişînin yani, çörek ji mer sıkıntî tune. Ev milletê me ji ber firnê derbas be sırf ji bo bîna wî tê çoregan dixwin. Kulîçeyê Diyarbekir ne tenê temeke. Ev tem mêvanperwerî û çanda dewlement a Diyarbekir tîne ser sifreyê.
Kuliçeyên ku li mal û firina tê çêkirin, di sifreya taştê de bûye parçeyek bêhempa. Ne tenê ji Tirkiyeyê, ji derveyê welêt jî daxwazekî mezin heye. Ben Mersin'de oturuyor ailem. Her Mersin'e gittiğimde okulda... Malbata min li Mersin dimîne, dema ku ez her Mersinê nêzîkî sih heta çil kulîçeyan ji wan re dibim. Yên ku ji derveyê welatê tên Diyarbekirê jî, daxwaza wan ya yekem kulîçeyê Diyarbekirê ye. Her gittiğimde benden istenilen ilk şey Diyarbakır çöreği. Eminim ki diğer şehirlerde de böyledir. Diyarbakır çöreğinin içindeki bir kere malzemeler normal hamur içinde. Tiştên gotkeve nav hevîrê kulîçeyan, nakeve nav xwarinê de. Giringiya kulîçeyên Diyarbekirê jî ev e. Her kesekî got bixwaze bikire, li bajar dikare bistîne. için her yerden tedarik edebiliyoruz. Gayet güzel. Hem duysal olarak hem de olarak Kulîçeyên Diyarbekir yek bi tema xwe û bi bîna xwe navdar e. Ne tenê xorinek bi teme. Di heman demê de nîşaneya mîratî a çanda dewlemend ya bajêr e. Wexta ku bi germayî ji firûnê dertê, bîna wî li ser kolanên Diyarbekir dikeve. Rûken Koç, Kurdistan 24, Diyarbekir. Heftemîn mîhrîcana böreka Kurdî li bajara Stenbolê bi dîmenên rengîn birê veçû. Di mîhrîcana ku ji aliyê komeleya alîkarî û çandeya Kayderebetê amadekirin de tîmên folklorê û stranbêjên wê komeleyê hunerên xwe pêşkêşkirin û demeke şox û şeng li qada mîhrîcanê peyda bû. Hevserokê komeleyê diyar kir ku herçend ew bi armanca danasîna böreka Kurdî ve festîvalê bikin, xema wana giştî parastina nirxên çanda Kurdî ye. Kürt adına sahip çıkmaktı. Bizim ticari olarak hiçbir bağımız yok. Em bi festîvala Boreka Kurdî xwedî navê Kurdî derdikevin. Em hem dixwazin Boreka Kurdî li hemû Tirkiye û cîhanê bidin naskirin, hem jî xizmeta pêşvebirina çand û ziman û hunera Kurdî dikin. Boreka Kurdî ji nirxa çanda me ye ku niha bûye sedema berhevbûna ma îro. Em dixwazin Boreka Kurdî jî wekû xwarinê ku navneteweyî ne wan li ser menûyên cîhanê zêde bibe. Kayder herçend komeleya xelkê bajarokên Deb, Azar, Pert, Xorxor û Çermeyê be ji bajarên dinên Bakurê Kurdistanê jî gelek beşdarên mîhrîcanê hebûn. Yek ji beşdaran diyar kir ku divê bo parastina çanda Kurdî mîhrîcanên bi vî rengî zêdetir bibin. Ez nel çewlekê me lê ez xwe nav da dibînim. Ez serhedî me, ez bazî dîm ama ez xwe nav da dibînim. Rojava dibîne, Rojalat dibîne, Bakur dibîne, Başûr dibîne. Ji ber wî gas mitke dibe were. Yani ay dibîne xême dibe were. Ez jî tê. Zarokê me zimanê dayîkê bîr nekin. Dewamlı bila bizanin irkê xwe bîr nekin. Kurmancin em kurmanc hatine donê, em kurmanc her nûê donê. Ji bo dava xwe em bêmir boyê devam dikine. Yek ji dîmenên rengîn a mîhrîcanê ala Kurdistanê bû. Çünkü ala me namusa me hebûn dîroka me ye em her tim xwe bigerînin û her tim li ezmanan daqînin. Gotinekî helbesta Kamuran Edîbe Dirxan da dibêje ala Kurdan li ser beser sor û gewr û kesk û zer. Böreka Kurdî di dîroka xwe ya 120 salan de çi xêr ji navê xwe nedît. Kudetaya 1980 navê wê qedexe kir û çend cure nav li wê kir. Herî dawî jî sala borî biranda herî diyara börekana Tirkiyeyê sansûr danî li ser navê wê. Aha ev mîhrîcan jî li dijîvan hemû sansûr û qedexeyan tê kirin ji bo parastin û danasîna navê böreka Kurdî li seran serî cîhanê. Murad Ekinci, Kurdistan 24, İstanbul. Amareka yekîtiya weşanxaneyên Tirkiyeyê hişyariyê li ser berhemanina pirtûkan dide. Li gor amarên wê saziyê di sala 2023 de 400 milyon û 340 hezar pirtûk hatine çapkirin. Beriya 8 salan jî hejmara pirtûkên ku hatibûn çapkirin 404 milyon bû û digel ku serjimeriya Tirkiyê 5 milyon zêde bûye, di 8 salên borî de çi pêşveçûn dike tê berhemanina pirtûkan de nebûye.
لگور چاپخانه که سدما بپرسه هم گرانبونا خرجین چاپکرنا پرتوکان هم جی لاوازبونا çanda xwendinê li xwe digirin. Bu okuma alışkanlığının Yek gelişmemesi kiryar nîne. Ya duwem jî berhemhîner jî nîne. Sê dema tu pirtûkê berhem anî xerciyên çapkirina wê gelekî giran e. Ya çarem jî dema tu sedî pêncî dahata pirtûkê bide weşanxaneyê qezenca wê jî namîne. Ev çar sedemên bingehînin. Sedema din jî kêmbûna hejmara çapkirina pirtûkan jî ew e ku êdî em pirtûkan bi dijîtal çap dikin. Nivîskarê pirtûkê çend bixwaze ew qastê çap kirin. Lê di sîstema dijîtal de em neçar bûn herî kêm 1000 pirtûkan çap bikin. maliyetleri, kitap basma maliyetleri oldukça arttı. Rewşa kertê weşengeriya Kurdî xirabtir ji weşengeriya Tirk. Berpirsê weşanan Wexfa İsmaîl Beşikçî dibêje, wan berê salana çendîn hezar pirtûk çap dikirin, lê niha herî zêde dikarin 500 pirtûk çap bikin. Herçend ev jî ji xercên giranbûna çapkirina pirtûkan gazin bike, gazin dekawiya din jî heye. Devleta Türk pişkirî nade weşanxaneyê Kurda. Lê pişkirî dide yê Tirka. Yani jî sazgehê çand û zanistî û huner pişkirî dide ya xwe. Çev jî dibe dide. Lê Kurda ra pişkirî tune. Weşanxaneyê Kurd ji bu gora xwe gelek zor û zehmetî da va pirtûkana çap dikin. Aliya aborî de gelek problemeke mezin heye. 3 sal berê 5000 me 500 pirtûk çap dikir. Niha em nikarin 100 pirtûk çap bikin. Sala borî sê pirtûk bibûn pişka serê her kesekî. Di demeke de ku li vî welatî çanda xwendina her lawaz û xercên çapkirina pirtûkan jî her girantir dibe de gelek tê merak kirin, gelo îsal dê çend pirtûk werin çapkirin û çend pirtûk dê bibin pişka serê her kesekî. Murad Ekincî, Kurdistan 24, İstanbul. Ev der bajarê Şlesvîgê Almanyayê ye. Komeleya Kurdî Almanî berdewam çalakiyên cûr bi cûr li vî bajarî li dar dixe. Vê carê di çarçoveya çalakiyekê de hejmareke lîskên kurdewarî encam dane. Ev çalakî di programê Komeleyê ya salane de heye û bi wê yekê beşek ji Kurd û Alman li hev kom dibin. Stran û govend şahiyan jî dikin. از خلک زاخومه مرما انده یاری آمد هاتی وری یاریت کردی آلمانی باجر شلزویک هولشتاین باجر شلزویک بخواه ام بخیراتنا همی مهوانت خواد کین یت روش آوا روش هلات باکور باشور همیل وری آماده بین Kesên bejdar di vê çalakiyê de ji her çar parçeyên Kurdistanê ne. Ji bilî lîskên Kurdî, lîskên Almanî jî di vê rojê de hatin kirin. Li gorî Komeleyê, arman ji vê çalakiyê nasandina kultûra Kurdî ye. خەڵکی شاری دەربەندیخان ئێستا دانیشتووی وڵاتی ئەڵمانیان ئەمڕۆ ڕۆژی کۆبوونەوەی کوردەکان و ئەڵمانەکان بەیەکۆ کۆبوونەوە یاری کوردەواریمان کرد بۆ ئەوەی کولتوری کوردیمان لەبیر نەچێتەوە و بەردەوام بین و سپاسی ئەڵمانەکانی شەکەین کە ڕێگەی ئێمەیاندا ئەم یاری و نمایشانەی خۆمان بکەین و ڕۆژێکی پڕخۆش و شاد بەڕێ بکەین. Komeleya Kurdî Almanî sal bi sal çalakiyên xwe zêdetir dike bi armanca pênasîna kultûra Kurdan bo milletên din. Herûha wê belgefilmek li ser van lîskan were amadekirin û di pêşerojê de wê pirtûkeke Kurdî Almanî li ser wan were weşandin. Kuvvetlerin yönetime el koyduğu şu anda Di dîroka Komara Tirkiyeyê kutêdeya leşkerî ya dawî ya 12 îlonê ku pêk hat û leşkeran destanî li ser desthilatdariyê. Darvekirin, muameleya xerab û binpêkirina mafên mirovan cihê xwe di mêjiyan de diparêze. Li ser biryara Serokkomarî Kutêdeyê Kenan Evren û rayedarên wî 650,000 kes hatin binçavkirin, 114,000 kes
jwelatiyetiyê hatin derxistin. Ku di nav de Erdal Erenê 17 saliya temenê wî hatî zêdekirin jî heyî derheqê 517 kesan de biryara sederakirinê hat dayîn û 5 kes hatin sederakirin. Li girtîgeha Diyarbekir a pêncemîn ya ku demekî dirêj bi işkenceyê re tekîldar bûbû, di dirokê de weke rûpelek reş cih girt. Di derbaya leşkerî ya Gazey Îlûnê Niha ji bo ku ev zindan bibe müzexane, 2022 de Wezareta Dadê ev zindan radestî Wezareta Çand û Turizmê kir û niha xebatên lêkolîn û restorasyonê hatine destpêkirin. Kokasê tê zanîn 30,000 insan di vê zindanê de bi îşkence û mirinê re rûbirû mane. Ew kesên derbeya sala 1980 bila bên darizandin. Zindana Beşnolû yan jî ya Pêncemîn ya Amedê bila be bi mafê müza mafê însanetiyê. Lewra ku heya ku vî welatî de van kiryarên xirab rûbirû nemînin, rastî em nelbê baweriye dene ku demokrasî jî bêtin, mafê însana jî bêparastin. Girtîgeha Diyarbekirê ya ku ji aileyê desteya parastinê ya mîrateya çandê ve weke koma yekemîn a çandê hatiye qeydkirin wê bibe mûze û qada çandê. Daxwaziya gel ew e ku ê ku bûne sedem bên darvekirin. Tiştên ku di zindana Diyarbekir'da qewimîne û bawer bin li hember însaniyetê li hem ew işkenceyê ku hatine kirin ew zindana navdar ya dünyaya ya Amerika ku dibêjin Guantanamo li wê derê jî neqewimîne. Ev yek jî bû sedem ku însan li vê derê bi işkenceyên gelek dijwar rûbirûman ji ber vê yekê jî niha daxwaza girseya gelên Kurd yên demokratiya azadîxwaz hemî ew e yê însana hemî ew e ku ev zindan bibe müzeyekî însaniyetê. Ve girtîgeha piştmin ku hûn divînin girtîgeha Diyarbekir ya Pêncemîn e. Di vê girtîgehê de 44 sal berê bû yerên gelek giran tê de qewimî bûn. Daxwaziya gel ku ev girtîgeha Diyarbekir bibe müzexane. Rûken Koç, Kurdistan 24, Diyarbekir. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan careke din banga çekirina destureke sivîl kir. Banga desturek sivîl tê kirin ji ber ku destura nihadmeriyetê de ye ji aliyê serbazên ku kodeteya leşkeriya 1980 pêk anîne ve di sala 1982 de hatiye nivîsîn. Bi rêveberiya heman serbazan di girtîgeha Diyarbekir de işkenceyên giran li Kurdan hatbû kirin. Mexdûrên girtîgeha Diyarbekir dibêjin şart û mercên niha de çêkirina desturek sivîl zehmet dibînin û dibêjin divê têgihiştinek mirovî peyda bibe da ku hewildanek bo desturek sivîl derbikeve holê. Yani magazakonê niza en a uygar medeni ji kê derê dünyayê bira bînin mêjî wexta ev ve zoreke ku. O di van şerta de bi vî hawî jî magazakonek nû ez mümkün nabînim yani. Yani ew şert tune ye. Ez Kurdekim. Em Kurd jî yani jiyana me diyar e. Zilmal ser me diyar e. Em vê zilmê jî zaten wexta ku me gazakonek însanî medenî çê bibe bi însanî mafê min î însanî zimanê min e, jiyana min e, agelê min e, çanda min e. Em dilêrin birê min îro yek jê govendê dikin derinê jî govenda dikin. Bi Kurdî de axifên derin însana dikujin. Yani divan şerta de evê çi me gazakon çê bibe. Kesên wê demê işkenceyên giran dîtîn dibêjin eger behsa desturek sivîl û demokratîk were kirin divê berî her tiştî pirsa Kurd çareser bike û mafên Kurdan binase. Mexdûr dibêjin destura niha li gorî tune hesibandin û bişaftina Kurdan hatiye nivîsîn. Gerek behsa Kurda bike yani heqê Kurda ev çi bidin Kurda çi nedin Kurda yani eger navê Kurda tê tune be qedexe be ew ana esas teşkir ana ev makazanın guna 12 Eylül'ü çekili 12 Eylül'ü Kenan Evren leser tune buna Kurda leser
قدخه بونا کردا بو زمان کردا قدخه بکز بو که به کردن yani Türkiye'de Kürt'ün bu ve ana savan çekirne. مەخدورên girtîgeha Diyarbekir dibêjin ji bo ku destûra nû wek destûreke sivîl were pênasekirin, divê di çêkirina destûrê de hemû aliyên civakê û saziyên sivîl cih bigirin. û her wiha ji bo ku destûra nû bibe destûreke demokratîk jî, divê Kurd jî xwe di destûra nû de bibînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Girtiyek bi navê Mazlûm Daxtekînê ku di girtîgeha Diyarbekir de ye tabloyek a memûzînê çêkir û xwest bo dêbavê xwe bike diyarî. Lê rêveberiya girtîgehê bi sedema ku tabloyê de bangeşiya rêxistina neyasayî heye, dest danî ser tabloyê. Li ser vê yekê Mazlûm Daxtekîn serî li rêveberiya girtîgehê da ku tabloyê vegerînin. Lê serî lêdan hat redkirin. Birbirine kavuşma hikayesi. Parêzerê Mazlûm Daxtekînî da zanîn ku wan serî li dadgeha Diyarbekir jî dane, lê dadgehê jî serî lêdana wan red kiriye. û balê dikeşe ku nabe raderbirîna hunerî wek karek neyasayî were dîtin. Memuzin destanının Kürtler açısından Bavê Mazlûm Daxtekî ji dayîka wî hez kiriye lê wê demê nedayînê. Wî jî wê revandiye ku çîrokek wan ya evînî heye. Ji ber wê Mazlûm xwestiye tabloya memûzînê bû dêwbavê xwe bike diyarî. Jê re gotine rengê kesk û sor û zer tabloyê de hene û agir heye ku ev jê dibe bangeşiya rêxistina neyasayî. Ev helwestekî keyfî ye. Ew hêman nabin hêmanên tawanê. Azadiya raderbirîna hunerî hatiye binpêkirin ku li vê derê helwesta rêveberiya girtîgehê de tawan heye. Memûzîna ku ji aliyê Wezareta Çandeya Tirkiyeyê ve jî wek pirtûk hatiye çapkirin, di nava Kurdan de xwedîcihek girîng e. Nivîskarên Kurd dibêjin, nayê qebûlkirin ku nirxek wisa hêja wek tawanê were nirxandin. Memûzîn ji bo Kurda nirxekî gelek bilind e. Yani gava tu dibêjî Kurd yani memûzîn ba awayekî. Yani ruhê me ye yani heqeten jî wisa ye. Em hemû jî mesela îlhama xwe ewa xwe yani ji wê digirin. Ehmedê Xanê we derê destana me ya hezaran sala memê alan wek memûzîn nivîsiye û diyarî civaka me kiriye. Gelek tiştî me têda hene. Tira dibe yani tabloyek çêkiriye girtiyekî memûzîn resmandiye. Yani memûzînê jî tu qedexe bikî yani êdî çi? Hakikaten jî şermezariyekî mezin e. Parêzerê Mazlûm Daxtekîn dide zanîn ku wan li Diyarbekirê hemû serî lêdanên xwe yên hiqûqî de encamek bi dest nexistine. Ji ber vê yekê jî serî li dadgeha Makezagonê dane û niha li benda biryara dadgeha Makezagonê ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Piştî 5 salan TÜYAP daxuyanî da ku bi jûra pîşesazî û bazirganiyê ya Diyarbekir re li Diyarbekir pêşengeha pirtûkan ew ê li darxin. Li gorî daxuyaniyê ew ê ji nodî zêdetir ve şanxane tê de cih bigirin. Her wiha wê di çerçoveya pêşengehê de di nav de panel û rojên îmzeyê jî hebe. Dused çalakiyên cûr becûr bên li darxistin. Serokê jûra pîşesazî û bazirganî û rêveberên şerîkeya pêşengehan behsa giringiya pêşengeha pirtûkan kirin ku ew ê bandorekê erênî hem li ser aboriyê hem jî li ser civakê bike. Giring ew e ku çalakî nave de çêve yani xwendevan û nivîskar bên bahev ji wana vaya jî ev du süd çalakî bi alî me gora me giringiya wî hîn zêdetir dibe. Aliyê dinê jî qederê not an ser nodîr jî wê şenger wê tevlî pêşengehê bivin em winî dibînin lê hîn du me heye ihtimal heye ke ev zêde jî bibe. Mara zade giring ew e ku
کالیته بویه نبویه نویسکار و خواندوان جی به کیف خوشی جوی مارازه جوی پیشنگی درکتنه آن در نکتنه بما سرکفتن اوه باوریا وشانگران اوه که پیشنگهین وسا وشانگریا کردی جی پیش دخن و دبن وسیله که هجمارا خوینرین کردی جی زده ببن. روشا ترکی علی ابریوان هنه باشه پرتوک هنک بهاد بن و هر تشت بهاتر جت بوسط خوی لپارج قریزه بود ل فوارن آمده جبو بشانخانه کردان باشتر راست بن ل رجع که به رنگی جایا افسالن داوی بتایبتی جبر قریزه هر دچه هنک پرتوک کمتر چاپت بن آنجی پرتوکیم بقالیته کمتر چاپت بن ام وید بینن رجعوی دچه هر دچه نه کم دبه افراستیک لپیشیم هیا ل دفوارن به رنگی دا ام بهتر دگیجنگل بهتر پرتوک بلاود بن لی راستی کان ها جوات ما یا اوجی هر دچه مخابن پرتوکین کردی کمتر در چاپت بن لگور وشانگرین کرد هجمارا پرتوکین کردی چخازده ببیجی لی هجمارا خوندوانان گلکمه هیویاوان اوه کو پیشنگاها پرتوکا ev hejmara xwendevanan zêde bike. Rûken Koç, Kurdistan 24, Diyarbakır. لەگەڵکردنەوەی قوتابخانەکان و گرنگیدان بە زمانی کوردی لە پەروەردەی تورکیا کۆمەڵەی ئەنکا لە ئەنقەرە کە پێک هاتووە لە مامۆستایان و کەسانی خۆبەخش داوا لە بنەماڵە کوردەکان و سیاسیەکان دەکەن بۆ پاراستنی زمان و کەلتوری کوردی کە بنچینەی عەقڵ و بیر و باوەڕی کوردانە زمانەکەیان بکەنە زمانی گفتوگۆی ڕۆژانەی خۆیان. سەرەڕای هەموو هەوڵەکان بۆ خوێندن بە زمانی کوردی هێشتا بربەستەکان بە تەواوی لا نەبراوە و منداڵانی کورد ناتوانن بە زمانی دایکی خۆیان بخوێنن. ئەم وەک کوردژی ئەم بانگەوازی دکن ئەو داخواز دکن ji devletê ji gelê xwe ji hemû sazî dezgehan em jî bila zimanê Kurdî ve zimanê perwerdehî mixabin îro 25 milyon Kurd hene li vê welatê lê li dibistana da bi zimanê xwe perwerde nabînin. Me daxuyana xwe de jî got li malê cuda daxivin lê çin dibistanan zimanekî biyanî daxivin. Ev jê dêroniya wan em bêjin kesetiyan xwîsetê wan diguherîne. لێ me ne tenê ji devletê re heman demê me ji siyasetmedarên Kurd re malbatên Kurd re her Kurd re me ban kir me got Kurdî zimanê we ye zimanê me ye divê em xwedî li vê zimanî derkevin malê me jiyana me li her derê divê Kurdî ji bo Kurdî bibe dibistan. بەکارهێنانی زمانی دایکی بۆ هەر نەتەوەیەک مافێکی بنەڕەتیە کە لەلایەن ڕێکخراوە نێودەوڵەتیەکانی وەکو یونسکۆ و نەتەوە یەکگرتووەکانەوە دانی پێدانراوە. پاراستنی ئەم مافا بە واتای ڕێزگردن لە مافە ڕۆشنبیری و زمانیەکانی کەمینەکان و فرەچەشنی زمانەوانیە. بەڵام لە تورکیا بەهۆی گرنگی پێنەدان بە زمانەکانی دیکە و بە تایبەتیش زمانی کوردی مەترسی لە ناوچوونی لەسەرا. ئەو کەسە کوردیش بیرا بکە گونەکارێ. چماش بیا که جادم حتی نیوگا سورت البقره آتا سویک حتی نیوگا چاد زمان در باز بویه با وکالمه و دارا کرداتیه و دارا چنده و که زمان خوب پاراسیه حتی سر و نفش همه اینو ام نپاریزن هم بری خوده هم بری دو باب خود هم اصل آثار خود ام توانبارن ام سوجدارن ام نحقد. خوێندن بە زمانی کوردی مافی هەموو کەسێکە بەڵام بەپێی دەستوری تورکیا تەنها یەک ئاڵاو یەک ناسنامە و یەک وڵات هەیە هەرەمەش وای کردووە سەرجەم زمانەکانی تر بە کوردیشەوە پەراوێز بخرێن و لا دام و دەستگا حکومەکان و پەروەردە و ڕاگەیاندندا سنووردار بکرێن. ئەفسانە شاه محەممەدی کوردستان 24 ئانکارا. فستیڤاڵی نمایشکردنی بەرهەمە خۆماڵیەکانی شاری قەرس و ئەردەهانە. بەشداربووان نمایشی بەرهەمەکانیان دەکەن و هاوکات تامی جیاوازی بەرهەمە خۆماڵیەکانیان زیاتر بە هاوڵاتیانیان قەرا دەناسێنن.
Lezzetli olduğu kadar sağlıklı olması benim için ön planda. غڕابیەکەمان جگەلەوەی کە زۆر بەتامە زۆریش تەندروستە لە بەرەوەی شەکری تێناکەن و خۆماڵیە لێرە لە بەرچاوی خەڵکی دروستی دەکەن و بۆ کەسانی کە شەکریان هەیە زۆر تەندروستە. Bir yaştan sonra biliyorsunuz dikkat etmek gerekiyor. Hani onları da bazı tatlardan mahrum bırakmamak için. دروستکردنی پەنیر بە شێوازی کوردەواری و لە چیاکانی باکووری کوردستان تام و چێژی تایبەت بە خۆی هەیە. Köylülerimiz Ağrı Dağı'nın belli bir eteklerine بەگشتی خەڵک دەچنە چیاکانی شاری ئاگری و لەوێ بە شیری ئاژەڵەکان پەنیر دروست دەکەن. پەنیرەکەش بەم شێوەیە لە ناوپێستی ئاژەڵدا دروست دەکرێ و نزیکەی 6 بۆ 7 مانگ لە ناو ئەشکەوتەکەدا هەڵدەگیرێ و دواتر ئەم پەنیرەی لێ دروست دەبێت. ئەم پەنیرە بەرگری لەش زیاد دەکا و زۆر بەسوودە. Bu peynir bozulmaz. فستیڤالەکان هۆکارێکن بۆ زیاتر نزیک بوونەوەی کەلتورەکان لە یەکتر و لە هەمان کاتیشدا یارمەتیدەرێکی باشیشە لە ڕووی ئابوووریەوە بۆ ئەو کەسانەی بەشداری دەکەن و بەرهەمەکانیان نمایش دەکەن. Çok da iyi. Fiyatlar da iyi yani. نرخەکان زۆر باشە. حەزم لە بەرهەمەکانی ئەو شارانەیە کە بەشدارن. من لێرە کەرەم کڕیەوە بە 300 لیرە. لە دەرەوە بە 500 لیرەیە. Hem de hesaplı ucuz. Gerçekten ucuz yani. Tereyağı 300 bin lira. Dört-beş senedir bu işi yapıyorum. Bu sene. 4 بۆ 5 ساڵم ئیشە دەکەم فرۆشمان باشە من خەڵکی ئەرزەرومم بەباشی ئەم خواردانە دروست دەکەم ڕۆژانە 1500 لیرەم دەست دەکەوێت و بەو پارێش گەشت و سەیرانی خۆم دەکەم. Bizim Erzurum'un menşur. لەم جۆرە فستیڤالانەدا جگەلەوەی کە ئاشنا دەبی بە کەلتوری شارەکانی دیکە هاوکات نرخەکانیشی بەراورد بە بازار هەرزانترە بۆ ئێوانەی سەردانی ئەم شوێنانە دەکەن هەم تامی جیاواز دەکەن و هەم کەلوپەلەکانیشان بە هەرزانتر دەست دەکەوێت. ئەفسانە شاه محەممەدی کوردستان 24 ئەنکارا. Kürt kimliği ve Kürtçe üzerinden yapılan nefret içerikli Bi münasebeta destpêkirina serdema nû ya dadê ji aliyê baroya Diyarbekir ve li ber avahiya dadeya Diyarbekir daxuyaniyek bo çapemeniye hat dayîn. Di daxuyaniyê de bank hate kirin ku divê dadperwerî were cîbcî kirin, aştî were pêkanîn û serweriya hiqûqê belav bibe. Baroya Diyarbekir balê dikêşe ku bi lezgînî pêdiviya Tirkiyeyê bi çêkirina makezagonek sivîl û demokratîk heye û dema makezagonek sivîl û demokratîk hat amadekirin jî divê bêkê masî were cîbcîkirin jî. daxwaza me makezagonek nûye lê makezaneke çawan nû. Yani ew dîsa bi serê xwe makezagon ki ava binivîsînin û bînin rojeva parlamentoyê û bînin rojeva gel ew nerast e. Em divên ferz e ji vê pêwîst e li Tirkiyeyê ji bo makezagonek nû xebatik gerekçe ve lê di wî makezaganê de pirsgirêkê ku li Tirkiyeyê civakî çi hebe gerek çaleser. Hukuknasên Bakurê Kurdistanê balkêşandin ku yek ji mijarên ku barê darazê giran dike û dibe sedem ku di qada hiqûqî de pirsgirêk kurtir bibin, çareserdebûna pirsa Kurd e ku divê berî her tiştî li Tirkiyeyê pirsa Kurd were çareserkirin. Beşik pirsgirêka Kurd çaresernekirin û her çîk û derbast be dem derbast be giran dibe û hîn zêdetir şax û rêç dide ji ber wê yekê jî ji hukukê re ji hukukzana re ji parêzera re ji her dem bêtir pêwîstî ihtiyacî çêdibe ev 5 salên vî welatiyê vî geliyê ku hukuk parêzerî her tim di nava tekoşînek giran dê. Li gorî daneyan di sala 2023 de 68,405 serîlêdan ji bo dadgeha mafê mirovan a Ewropayê çûye. Ji van serîlêdanan jî 23,397 yên Tirkiyeyê ne û di serdema nû ya dadî de Tirkiye dixwaze di hiqûqa navxweyî de barê darazê sivik bike û di hiqûqa navneteweyî de jî bibe wesîle ku serîlêdanên ji Tirkiyeyê ji bo dadgeha mafê mirovan a Ewropayê diçin jî were kêmkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.
Di çarçoveya rêkeftina vîzeyê ya navbera Iraq û Tirkiyeyê de ji bo beşek kesên ji Herêma Kurdistan û tevahiya Iraqê werin Tirkiyeyê dê vîze newê xwestin. Dê ji kesên temenê wan bin 15 de ye û ser 5 de ye. Tirkiye vîzeyê nexwaze. Jûra pişesazî û bazirganiya Diyarbekirê derbarê vê mijarê de bi salan bû hewl dida ku vîze bi temamî were rakirin. Hata mejekirin ku rêkeftina vîzeyê gavek erêniye û divê piştgiriya wê rêkeftinê were kirin da ku bixware gavên baştir jî bîne. Komşuyla ticareti artırmayan bir ülkenin نێرینێک هەیە ku hemû alî qebûl dikin. Ew jî ew e ku welatek bi cîranên xwe re di asta herî bilind de nekare bi bazirganiyê bike, ew welat nabe welatek pêşketî. Divê vîze bi temamî rabe. Ji ber ku navbera aliyan de çand û zimanê hevpar heye. Ji ber ku li Herêma Kurdistanê û tevahiya Iraqê 1000 kompaniyên Tirkiyeyê, li Tirkiyê jî 3000 kompaniyên Iraqê hene. Karsazên Bakurê Kurdistanê ji balê dikeşin ku rêkeftina vîzeyê hêviyek nava karsazan de jî derxistiye holê û karsazên bi taybetî bi Herêma Kurdistanê re bazirganiyê dikin dibêjin dema ku vîze bi temamî were rakirin dê ev yek di serdemek ku qeyrana aboriyê heye de bo Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê jî bibe deriyek çareseriyê. Yani ev gav ji tinebûnê çêtir e. Lê insanê ku werin Tirkiyeyê nava seriya 15 bûniya 5 din. Yani ev gav 10 salam serê sekin em dên gere vîza rabin. Çünkü çûna hatina Tirkiye û Iraqê pir zêde ne. Ev gav baş e. Lê daha zêde gere bê çêkirin. Çünkü ji boî turizmê jî. Kîçî fiyetê evkê zêde ye. Vîzê $120. Ji ber wî baş ev hatin. Gere bê avîtin wî away em hev dibînin xeber din ew jî her halde adım ikinci adımı were. Ew beklentî heye û ji bo bêrga me jî pir tişkî baş e. İnşallah wê zêde çêbibe. Karsazên Bakurê Kurdistanê dibêjin divê vîze di navbera her du aliyan de bi temamî were rakirin. û dema ku bi temamî were rakirin jî ev yek dê sûdê bide qada geştyariyê, qada tenduristiyê û qada bazirganiyê. Karsaz dibêjin divê di polîtîkayên ewlekariyê de rakirina vîzeyê wek merç newebkaranîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Lutkeya Çiyayê Nemrûdê wek perestgeh û navenda şaristaniya Komagene bi bilindahiya 2206 metreyan di heman demê de cihê herî başiyê temaşakirina helatin û avabûna rojê ye. Salane zêdetirî 250,000 geştyarên biyanî û navxweyî hil dikişin Lutkeya Nemrûdê da ku li gel dîtina peykerên mezin temaşayê helatin û avabûna rojê bikin. Çiyayê Nemrûdê bi peykerên pir mezin û dîroka xwe di nava lîsta mîrasên kültûrî yên cîhanî UNESCO'ya de cih digire. Sereder aliyek geşta dîrokî dikin, aliyê din jî di nava süruştê de demeke xweş derbas dikin. Güneşin batışı Avabûna rojê pir xweş bû. Min nedizanî dê ew qas bedew be. Em ji dûr hatine û me digot gelo dê hêjayê ew qas zehmetiyê be, lê dema me dît, ez dibêjim baş bû ku em hatin. değdi gerçekten. Lutkeya Nemrûdê di navbera kültûr û şaristaniya Rojava, Rojhilat û Xwecihî de xaleke pir giring e. Geştyar dibêjin derveyê avabûna rojê gerek di nava dîrokê de jî dikin. Lê ji berpirsan dixwazin gihiştina deverê hêsantir bikin. Gerçekten güzel bir ortam burası. Devereka pir xweş e. Dema em timşa dikin mirovên beryama çi kirine çawa jiyana em dibînin. Lê hilkêşan hinek zehmet Geliyor insana çıkması. Yoksa güzel bir yer burası. Berpirsên kültûr û geştyariya navçeyê hewl didin zêdetir geştyaran bikêşin. Lê erdhejên 6 Sibata 2023 ziyaneke mezin gihandiya geştyariya navçeyê jî. Sala 2023 tenê 45,000 kesan serdana Nemrûdê kirine.
بریا اردهجین شش سبات سالانه 250,000 گشتیار نافخو در و دهاتن لی مخابن پشتی اردهجه حتی 45,000 کسان دا کتیه ده چارچوبه پروژه زندی کرنا کماگنه ده بو سال 2025 کارن باش دین کرن هر وها ام دخوازن لگل هل کشیانا لوتکیا نمروده رافتینگ و گرن گلیان و شوازن دنین گشتیاری جی پیش بخن yukarı çıkarmaya planlamaya çalışıyoruz. Şahi komagena Antikos bo spasya bavukalan o xudayan lelutken nemrude perestgehek avadike o peykerin hemmuyan lwir durustike ku evder de heman demede wek texte xudayan jî tê binavkirin. Di şaristaniya komagenayê de şopên kültürên herêmî tev li şaristaniyên Rojava û Rojhilatê dibin. لەژێر ناوی زمانی دایک وەک شیری دایک حەڵاڵا لە ئەنقەرە کۆبوونەوەیەک بەڕێوەچوو. مامۆستایانی زمانی کوردی و بەشێک لە کوردانی ئەنقەرە تێیدا بەشدار بوون. لە کۆبوونەوەکەدا ئەو کێشە و گرفتانە باسکران کە لە باکووری کوردستان ڕوبەڕووی زمان و کەلتوری کوردی دەبێتەوە. ئەمە لە کاتێکدایە هەوڵدان بۆ سڕینەوە و لە ناوبردنی زمانی کوردی لەسەر ڕۆح و شوناس و کەلتوری کوردانی تورکیا کاریگەری داناوە. ئێریش لەسەر گۆڤەندەیە ئێریش لەسەر دیلانێ هەیە بڕاستی ئەم وسا دەفکرن کو ئەv ئێریشە لەسەر چەندە کوردیە بناسنامە کوردیە وی ئێریشێژی چما دکن چەندە کوردی بەرک و gelek mezin gelek berfirə هە dikin ku bê ziman gelekî bê ziman kin bê çand kin یەکێک لە هەوڵەکانی ئەم دوایەی حکومەت سڕینەوەی وشەی کوردی بوو لەسەر دیوار و شەقامەکانی باکووری کوردستان. هەروەها قەدەغەکردنی گۆرانی کوردیە لە شایی و زەماوەندی کورداندا. لە کۆنفرانسەکەدا چەندین تەوەری جۆراوجۆر تاوتوێکرا لەوانە چۆنیەتی پاراستن و بەهێزکردنی زمانی کوردی و شێوازەکانی پشتیوانی نێودەوڵەتی بۆ مافەکانی کورد. چرخی ئاسیمیلاسیۆنی ئێستا زۆر قورس دەگەڕێت دەبێت ئەv چرخ بێ ڕاوەستاندن هەگەر ئەv چرخ نێ ڕاوەستاندن دێ باوێک و ئیرۆ کوردی دزانن هەدی زارۆک و منداڵ بیرکردنە مافی ئاخافتنێ بدمە من نویسان ئەس چووم مەکتەبێ من نویسان مگۆ ئەس دixwazim لاوکێ me hênî kurdî bibe نارید گو هی گو اف زمان تنه د ناو پروگراما مده ناری تنه ایجی دیسا گو برا بمینه ده حب زاروک چه ببین امیر بکن یعنی د ناو ترکیه ده لعنقره اره ام لعنقره مزن زاروکی مزن دبن ام تخوازن زمانی میزک ماکی وندانه به هەوڵەکان بۆ پاراستنی زمان و کەلتوری کوردی لە ژێر ناوی زمانی کوردی وەک شیری دایک حەڵاڵە بەردەوام ئەمە لە کاتێکدایە لە باکووری کوردستان هەوڵی سڕینەوەی زمانی کوردی لە سەر شەقامەکان و هەروەها گۆڕینی ناوی گوندەکانیش دەدرێت هەروەها لە هەوڵی قەدەغەکردنی زەماوەن و شایی کوردیشتان ئەفسانە شام محەممەدی کوردستان 24 ئەنکارا لە باژارە عەفرینێش بەرکێنبوونا کارمەندên پەروەردەیە و مامۆستایên زمانê کوردی ناوەندا çand û geşepêdanê ya dezgeha xêrxwaziya Barzanî dest bi xulên nivîsandin û fêrkirina zimanê Kurdî kiriye. Piştî dayîkirina fêrkirina mamosteyan niha dest bi asta yekem û duwem kiriye. Bi gotina mamoste û karmendên dezgehê armanca destpêşxeriya wan dabînkirina pêdawîstiyên dibistanan û fêrkirina xelkên navçeyê ye. Heya çand û zimanê Kurdî neyê ji bîr kirin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî da astên Kurdî didin, asta yekem û asta duyem amadekariya mamostan. Amadekariya mamostan bi dawî kirin. Niha jî em asta yekem û duyem didin. Em gelek hevxweşin ku
خوش کچو خورتن عفرینه بگرمی تن آستین کردی دبن جبر کد خازن به زبان خواب فیر ببن و ام هیویا سرکفتنه جهمو یاران دخوازن. ام لیور کارت کم سر دو هلا یکم پرورده و هر کسی کد خازن فیر زمان کردی خواندن و نویسینه ببن و هلا دویم جی آماده کردن ما مستیان بری نها پرورده یک بداوی کرد یه آمادهی ما مستیان را او هجمار وانجی 15 کسبون و ين أصلا يكم جي هجمار وان 20 كسبون أو نهاب مرة بردوام دكين دا أصلا دويام ده لآلیەکی دن خوێندەکار دڵخۆشیە خۆتینە زمان گۆ ئەو گەلێکی کێف خۆشن گۆ فێری زمانێ دایکێ دبن ji ber ew ziman hebûna wan e û piştî fêr bibin jî wê nifşên bi dûxwe de fêr bikin. ایرو دست به آستا دویمین کرد به زمان کردی داشت بری چند روزان ما آستا یکمین بداوی کرد ام پر به کیف خوشین که ام فرد بن زمان خو ما باور نده کرد که نوند لوی در نو وبن یونی لباجره ما وبن و ام پر کیف خوشین و ان شاء الله جانی ام در روزین وارد جی ام شاگردان فری زمان کردی بکن و کید بجن مروف زمان خویا يعني زمان مروف تنبه او جی تنایه هبین اوی به زمانی ویه عندما که زمانی مرد تنبه ام جی تنایه ji dema derbasbûna dezgeha xêrxwaziya Barzanî li bajarê Efrînê heyan hat dezgeh di alîkarî û pêşkêşkirina xizmet guzariyan de ji xelkên bajar û gundewarê wê re berdewam e. Tanha bi dehan destpêşxeriyê li navçeyê pêk anîne û sûd jî gehantiye bi sedan malbatên hejar yên ku pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. ازمونک زمان کردیه گرینگیا وی لی باجار عفرین روجاوای کردستان بریودچه باجار کجه حیاما چندین سالا و هولا گوهرتنا دموگرافیا وی تیدان خوندکارین کل ناوندا دزگاه خیرخازی بارزانی ازمونا خو بریود بن کیف خوشن کو آستاوان ده خوندن و نویساندن زمان دایکه ده بلند بویو دبیجن او جی ده پیشروژه ده وی ببن مامستا و رولاوان ده پاراستنا زمان ده هبه. لفنا وانده ام پر کیف خاشن که ام لور دخوینن جبر که ما پر تشتنو ده زمان خود ناس کرو ام فیر بین و ان شاء الله ام دروجن پیش داجیب ما مستبن و ام شاگردان جی فری زمان خو کردی بکن. بر زمان خو قدماندن استا دویم از هیوی دکم کو ام پلاین باش هونن و از سرکفتنش خارا و جهمو حوالین خارا دخوازم اسپاسیا ما مستخا شیرین حج عبدا دکم اسپاسیا خیرخوازیا برزان دکم جبو پاراستنا زمان و کلتور کردی لعفرینه دزگاه خیرخوازیا بارزانی خلک فیرکرنا زمان لباجار وکریه پشتی چند ماهان جفیرکرنا زمان کردی ایرو ازمون آستا دویمین بریودچن ها بر ازمون آستا دویم و آستا یکم بی آستا دویم برای مرا آستا یکم حاضر ببون و بسر کتبون و نهاج بر ازمون آستا دویم کربین پشتی محاکه جی ازمون آستا دویم بکن و هم هیوی سرکفتنی جی را دخوازن پاراستنا چاند و کلتورا کردی لعفرین یک جا آرمان زین سرکه دزگاه خیرخازیا بارزانیه جبروی که جی گلک خلو و رکشوپین گریدای زمان و کلتور کردی لسرانسری نافچین عفرینا روجاوای کردستانی بریوده بن. کرین خانیان لباکور کردستان و تواهی ترکیه هر کود چه با آوه که بردوام زیده تر دبن. و دویواری ده دیار بکر لباکور کردستان ریزا یکم ده و لتواهی ترکیه جی ریزا چارم ده کو لستانبول کریا خانیان کم زیده 25,000 لانقره 21,009 لازمیره 20,000 و لدیاربکر جی 18,000 لیره. کسین کو کار کری کرن و فروتنا خانیان دکن جباله دکشن کو دیاربکر باجارک مازنه و تیرا کسین کو خانیان کری دگرن خانی نینن.
خانیه توکی کجبا امبیجن جارد هیجی باندورا وان لوان مالباتا چه بیا و جویا هیشیانه خانیه خوابونه جواره خوابونه برا لاز بلاز وره چه کرن بقدر خلاص به مرو رب کبن خانیه خوا جیه خوا ابابرم او تشت وی چاره سری جبو چاره سریه باندورک چه ببک لترکیه لگوری یاسایان خودین خانیان کرین خانیان سالانه هری زیده بهای جساده 65 دکارن زیده بکن. لکریدار دبیجن خودین خانیان پابند یاسایان نابن و هر وها آماجه دکن حتی که هلاوسان بلنده نپیکانه که کرین خانیان جدا کبن. بیا enflasyonu بخینه آنجا کری düşmüş bile. وضع که مازوت با بکه و جیران با بکه و یا با بکه حیات داوی تشتی ناکده. سوجي انسان هيا وبايج هيا ايه كنت جراجي مثلا جير تشكينه مثلا كريد جرا 15 مليار ايه كنت جراجي اوغنا جبر كنت جرا براتنا ايه كنت جرا بر تشكينه اغري ايه كنت دجي ايجا بيزوره براتنا كنت زوره ولا في ekonomi في enflasyon بكه وكريجي بكه enflasyon düşmüş bile بكه. Deprem bur ya. Marjinama ما صعبیش مجبور کلا yüksek کرد millet mecbur mu؟ د سالên dawîn de Diyarbekir hem ji ber xizmetên tenduristiyê, hem ji ber derfetên perwerdehiyê, hem jî ji bo peydakirina kar hejmareke zêde welatiyan dikeşe. û ji ber ku hejmara xaniyan kêm e û hejmara welatiyan ji her ku çe zêde dibe, ev yek jî dibe sedem ku kirê jî bilind bibin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Wezareta Malbat û Polîtîkayên Civakiya Tirkiyeyê ji bo 5 milyon û 400 hezar zarokan ji ber ku nav hejariyê de dijîn mehane 900 lîre piştgiriyê dide. Li gorî daneyên fermî li Tirkiyeyê 22 milyon û 206 hezar û 34 zarok dijîn ku ev yek tê vê watê li Tirkiyeyê ji sadê 25 zarokan nav hejariyê de dijîn. Mafnas barê dikeşin ku dema pêdiviyên zarokan baş neyên dabînkirin ev yek dibe sedem ku zarok di hemû qadên jiyanê de pirsgirêkan bijîn û bi taybetî di nava zarokên Kurd de ev rewş girantir dibe û peywira dewletê ye ku hemû pêdiviyên zarokan dabîn bike. از باورم اوان رقمه دولت آنی زمان نه رقمه راستن اوی رقمه اوی سینورا هر زیده بلنده جبو برچبونا زاروکان لبله مرف کاری ویاجی خوش بین زمان برچبونا زاروکا نه هو زاروک نان نخون خوارنه تیر خوارنه نخون و تکفن ناو نوینا و رازین خوارنا کم لیستکا کمه خوارنا کم علماندنا مکتبا کمه خواندنا کم جیانا کمه haritaya Türkiye'de jiyana Kurda jiyana zaroke din gellek xemgintire gellek şartı vigrantir. Li aliyekê zarok ji ber ku jiyanek bi dilê xwe najîn ji gelek derfetan bê parmezin dibin. Li aliyê din jî malbat ji ber ku dahatek berketî nastînin û nikarin hemû xwestekên zarokên xwe bicih bînin ji rewşê bigilîne. والله ما هر تشتي تخوازن دا زاروك هر تشتي تخوازن احتياجات زاروك او انسان هر تشتها وقما ما يذاكرنا هر تشتا والله زاروك مسنه احتياجات هر تشي جلن وقلا و هم هر ام كريدنا ام نكارن كريا خو بزين ام هذا دستي ما تانغو اولو احتياجات هر تشتيها يا والله Li gorî dane û lêkolînan niha 171,000 zarok tevî ku li gel malbata xwe dijin jî nikarin pêdiviyên xwe yên jiyana rojane dabîn bikin. û tê pêşbînîkirin ku di sala 2028 de ev hejmar bibe 203,000. Pispor hişyariye didin ku berî ku rewş xirabtir bibe ji niha de bergirî werin standin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.
چی؟ چی گفت؟ ابی بیا پسر بیجا ابی از کردی بیجا بیجا ابی نخبرم نه امسا تومش بونه امساج نبرن اوگو امسا تومش بونه چما دنگی خلکی خبر دادن باشه ابی دنگی خلکی خبر ندن دنگی ویا خبر دادن ایسان دنگی کردا خبر دادن برا دنگی خلکی خبر ندن زانن گو اولیا گو خوورارا صادقت ابی کب نگو چی؟ نگو چی گفت؟ نتای ناو پارتی آتپرزم کردستان قبول کریه. در سال 2014 در پارتی آزادی کردستان دامزراندن خو راگهاند بو و پشتی دمکی جی هم جپاقه هاتبو خواستن کو ناو خو بگوهره هم جی دوزا گرتن لی هاتبو وکرد. پارتی آزادی کردستان جی به تغییر دموکرات کردستان را یکیتی گاوا کرد و ناو پاقه جی وقت پارتی ولاد پارێز کردستان هات گوهارین. سلاو حرمت قالي أول نازيس ويروجن بعصف شكيكي كيربون قد بروجا ويا واحتياجية هي يعني الله خدي حقي من برزنكت يا رب ان شاء الله خدي حقي من برزنكت يا رب دنيا واخرتي شو هركز ظلم بمكري ان شاء الله بخاطر نبي خدي ان شاء الله حقي ما ديش واتشيكت الله خدي
مالا ده بونگ ده مالا والله ده مولا ما خراكن ما ميرا دانش فطاره إيش كان بونگ ده مالا أنا فوق خنا فطاره نا كوننا تسكينا ما ميرا ده بونگ ده تي خد بونگ فطاره سيبه بهار خوش ناویته نوروز نوروز کس کن سر بخملاته نوروز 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 بهار خوش ناویته نوروز نوروز کس کن سر بخملاته نوروز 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 گل ببونه برنگیته دیدانگش بو بدنگیته گل ببونه برنگیته دیدانگش بو پیره کجمرد بیشن ای دیاشه تا دگش زوجین ای پیره ای یاشه تا جیگش دمرن تیجی خور بمروه تیجی خور بمروه بشتا خلاص بن بس یاو بس پیره کجمرد بیشن ای دیاشه تا دگش زوجین لیج عالی دادگاه برند و اب ناو جی نهاد قبول کردن لی پارتیا ولات پارێزên کوردستانê navê xwe neguherand û xebatên xwe wisa domand. قبولکردنا navê Partiya Hevperêzên Kurdistanê biya me di xebata Doza Azadiya Kurdistanê bi destxistina mafên yasayî de merheleyeke nû ye.
دربار خبات پارتی ولاتپارێزên Kurdistanê de jî dadgeha bilind nivîsek fermî ji partiye re şand û di wê nivîsê de navê partiye hat bikaranîn û rayedarên pewekê jî dibêjin ev jî tê vê wateyê ku navê partiye hatiye qebûlkirin. Bi rastî gavek guhertiye yani serdozgerê beriyê niha navê me jî qebûl nedikirû heta navê me ji lîsteyê jî derxistibû niha guhertina navê partiya me serdozgerê nû qebûl kiriye. Em hêvî dikin ev nîşana pêşketinekê bi lê aliyê dê vijan dibînin li hemberî zimanê Kurdî helwesta çawa heye lê çendê berê hûn dizanin ew tîşörtök li ser navê Kurdistan hatibû nivîsandin ji aliyê mehkema qanûna bingehîndê wek sûç nehat tespît kirin gotin ne sûce yanî li Tirkiye em nikarin sedî sedvên erê ya ne. Siyasetmedarên partiyên dinên Kurdistanî jî derbarê pesendbûna navê Kurdistanê de amaje dikin ku gavek erê niye û hêvî dikin ku ev gav bibe destpêka nerimbûna hember siyaseta Kurdî. Ev gavekê baş e ji bo me, ji bo Partiyê Kurdistanê, ji bo xebatan piştî gelek baş e. Navê Partiya Welatparêzê Kurdistan Mehkema Bilind qebûlkirina wî ji bo Kurdî Bakur nigekê baş e. Em daxwaza me wê ki ev nik pêş tevço tevayî wek qanûnî bê avakirin tev Kurd kî bixwaze bi ser navê Kurdistanê karibin partiyê xwe ava bikin. Li aliyekê dadgeha bilind nivîsên xwe yên fermî de navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê bikartîne li aliyê din jî doza girtinê ya derbarê Partiya Welatparêzên Kurdistanê de berdewam e. Rayedarên Partiya Welatparêzên Kurdistanê dibêjin divê ev nakokî ji holê rabe û doza girtinê jî hilweşe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. لێکەم پاچە مشکۆ لە ئیدارە سەربەخۆیە زاخۆ ژیانیا نۆرمالە و چ تشنینە دوودلیونە ڕەحەتیە جەماوەرە پەیدا بکە موسڵمانین زاخۆ هاتینە دا پەیامەکێ بگەین و دەبێژن چتر سەلڤێ دەرێنینە و ئەم ژی لە دژی کۆتارین ڕاقوتوندن و ئەوێن دەخوازن دووبەرێکە دناوبەرە موسڵمان و ئێزدیا پەیدا بکەن ئێزدیژی دەبێژن پێکڤاژیان ji hemû tişta girîngtir e. Ziyareta birayet me şingarî, êzidiyet şingarê emî hatîne ne ku wekû li hewara wan hatîne. Çiku çi tişt çê nebiye. Emî hatîne bêjin wana emî li gelêkên emê pêk vejîn her roja ewilê xelkê zaxo dergehê xwe, dergehê cama bo şingariyayê vekirîne em qet'iyen nabêjin ev zaxoyî ye ev şingarî ye. Evî duberekiyê dikin û evî fitna digêrin û emrê wana Kurd e. Xelkê zaxo îro hat gelek dilgiran bû. Ku em jî were bine herez, em ê bine yani tadil xelkê zaxo jî hate kirin. Çil mefrûd hikûmetê tundî bervan kirban. Nehêlaba evê van tesrîhatê wisa dijî mirovatiyê din, dijî însanetiyê din mefrûd ev hatbane sicînkirin, hatban qanûnek hatba diranîn li hikûmeta Kurdistanê jî de û ewqafê Kurdistanê jî beyanek diranî ba didê van tesrîhatê didê ediyane. دەمەکە گۆتارên تند li ser torên civakî zêde bûne û ev jî bûye ger di nerehetî li dev xelkê peyda bibe. Parlamenterek Dakokî li wê çendê dike ku an îmza kom kirîne ji bo yasaya li dijî gotarên tund û raq. Herêma Kurdistanê malbend û lanka pêkvejiyanê ye û ew geleke giring e û em ê vêkin dawet kin jî qiyada xwe siyasî merciyê xwe Kurdistanê Serok Barzanî kutla partî vêkê rabe da vê qanûnê zû bête bikarînan û bête sistemê qanûnê de de her însanekî van tecawuzata li ser muqeddesata û ser adabil ame bête kirin qanûn hebe siza û hukm û ciza û hebs hebe. Bi salana Kurdistan bûye penagehek ji bo sedan hezar awareyan. Bi taybet awareyên şingal yên li sala 2014 were li vê derê dijîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi berdewamî kar dike ji bo parastin û xizmetkirina wan.
Divan rojên derbasbûyî de gelek gotarê tundrewî hatine belavkirin û hindeka jî ji bona meremên xwên siyasî bûn da ku metirsî di nava kampa û zaxo û dihok jî hebe. Li her çi zû ye rêgirî wan hedekirin û niha xelek di nava kempê de bi aramî ciyana xwe derbas dike û hîç arîşe jî nîne. Meher Şingalî Kurdistan 24 Kempa Çemişko. Ji aliyê şaredariya bajarê mezin a Diyarbekir ve dibin banê beşa xizmetên civakî de bo welatiyên xwedîpêdiviyên taybet xizmetekî girîng û hêja tê pêşkêşkirin. Di beşa xizmetên civakî de kargehek bo kesên xwedîpêdiviyên taybet xizmetê dide û wesayîtên ku ji aliyê kesên xwedîpêdiviyên taybet ve di hatçoyê de tên bikaranîn dema rastî aloziyekê bên ji aliyê kargehê ve bê beramber ew alozî têne çareserkirin. Kesên ku vê projeyê birêve dibin ji amaje dikin ku ew dixwazin welatiyên xwedîpêdiviyên taybetin jiyana xwe ya rojane de bi awayeke hêsantir tev bigerin. Ev proje di 2014 de ev welatiyê me berasteng birastî diçûn ku çareserî ji wan çê nedibû vê tespîtê jî bi rastî vê beşamê berastenga ew çaxkir me jî hevcedarî pêdivî pêdî û vê projê me ava kir. Çi pêdivî bi wan heye ji bo tekelê wan yan ji bo ekuyê wan yan ji bo çi kêmasiyê wan hebin li vê atölyeya me çareser dibe û jiyana xwe rojane dîst dom dikin û dimeşînin. Helaqa gelekî heye ne tenê li navçeyê me Amedê li hevde navçeya mesela jî bismil tên ji farqînê tên li van deverê de jî alaqa gelekî zêde ye. Di çarçoveya xizmeta ku bo kesên xwedîpêdiviyên taybet tê dayîn de hetan ha bi hezaran wesayît hatine nûjenkirin û pirsgirêkên wan hatine çareserkirin. Kesên xwedîpêdiviyên taybet jî tînin zimên ku ew ji vê xizmetê gelek kêfxweşin û bi xizmetên wisa ew dikarin jiyana rojane de bêhtir û baştir hatçoyê bikin. Tekelemin vidaları sıkışmıştı. Barای من بوونی کارگەیەکی لەم شێوەیە هەم گرینگە و هەمیش بەنرخ. زۆر دڵخۆش بووم کاتێک زانیم کۆمپانیایەکی لەم جۆرە هەیە و خزمەت بە کەسانی خاوەن پێداویستی تایبەت دەکات. لە سایەی ئەم جۆرە کارگانەوە ئێمە لەسەر ڕێگاکان ناوەستین و بە شێوەیەکی سادەتر ئەنجامی دەدەین. ئەفدەش بۆ مە پڕ باشە پڕ ئالیکاری دکن ئەم پڕ پێکی خۆش دەبن یعنی gerçekten ژیانە بە ئەمریکا ژمای دەرکەبن عەرەبێ مەخرا دەبن مثل İstanbul, Ankara, Amerika bir şey kargo olarak ama Emrah Hoca Kadece razı ve Arabi meçhid ki yani beminnet yani. Projeya di dorê de ya şaredariya bajar mezina Diyarbekir ya ji bo astengdaran ew e ku ev xizmet dê bi şêwazeke gerok bidome. Wê tîmên şaredariya bajar mezina Diyarbekir wê biçin cem astengdaran û vê xizmetê pêşkêşî wan bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. هلکشینا لوتکەیە ئاراراتێ بوو gelek kes û şaxewanan evîneke mezin e. Li bilindahiya 3200 metran بۆ هێسانکردنا هەلکشینê کەمپ هاتنە ئاواکردن. ناڤەڕاستە هاوینێ بۆ دیتن û گەهشتنا بلندترین خاڵا چیایê گونجاوترە û ji ber vê sedan şaxewanên ji derve û navxwe çanteyên xwe dane pişta xwe û ber bi lûtkeyê birê ketine. Tabii genelde kışın burası sert geçtiği için bir de hava şartları. Zivistanan rewşa hewayê dijwar e. Bi meha hezîranên re hêlkişîn dest pê dike. Rêwîtî ji 2200 metreyan ji gundê Êlê dest pê dike. Cihê vê kampê 3200 metre. Carekê jî em li 4200 metran bêhna xwe vedikin û xwarinê dixwin. Ji wir û pê ve rawestan nîne heta lûtkeyê. Ji bazî dê derketin û careke din jî vegeriyan bazî dê. Ev 5 rojin em digerin.
شاخەوانێن بیانی دەبێژن دەماژە دوورە لە ئاراراتێن نەرنە پڕ خۆشاوان چوویە لێ چاواژە دوور خۆشە ژنێزیک خۆشکترە. بچار ئەندامên malbatê û hevkara xwe em ji Danîmarkê hatin. Melwanê û Bazîdê plan kir ku hilkişin lûtkeya Araratê. Em hînaberê jî çûbûn çiyayên Monty Blanc û Kilimanjaro. Li Araratê hindek metirsî hebû lê me xwest nîşan bidin ku em dikarin vê yekê bikin. شاخەوان و گەشتیار پەسنێ نێزیکاتیە خەلکێ ناوچەیە دەدەن ku pir germ pêşwasîyawan kirine. Ev ne yekem car helkişîna min e li ser çiyayê bilind. Berînha ez çûme Kilimanjaro. Lê bi rastî ev ezmûneke cuda ye. Dema mirov digihê lûtkeyê û hemû deveran dibîne gelekî balkêş û xweş e. Çiyayê Agirî wek çiyaya Araratê jî tê binavkirin û 5137 metr bilind e. Li gor bahweriya Krîstiyanan keştiya Hezretî Nuh di dema tofanê de li Gopîtka Araratê bo xwe cih dîtiye û mirovahî jî ji vê lûtkeyê belavî cîhanê bûye. تاکەبنکەی تەندروستیە لە سنووری قەزای دەشتی هەولێر. ڕۆژانە زیاتر لە 200 کەس بۆ چارەسەری تەندروستی سەردانی ئێرە دەکەن. 8 ساڵە لەسەر ڕووبەری 1.2 زەوی سیستمی سۆلەر پانێر و تیشکی خۆر بۆ دابینکردنی کارەبای بەردەوام کاری پێدەکرێت. ئەم سیستما توانای دابینکردنی 1000 ئامپێر کارەبای هەیە. بەڕێوەبەری تەندروستی دەشتی هەولێر باسی سەرکەوتنی بەکارهێنانی سیستمەکە دەکات و ئاماژە بۆش دەکا هۆکارێکە بۆ خاوێنی ژینگە. یەک لە شتەهەرە گرنگەکان لەناو ئەو سنتەرە تەندروستیە با بڵێن وزەی کارەبایە. تۆ زۆر گرنگە ئەم وزەیەش لە شتێکی پاقش خاوێن وەرگریت کە ژینگە بپارێزیتن. خۆت دەزانیت ئێستا ئێمە وەکو ئەنجومەنی وەزیران و وەزارەتی تەندروستی و هەموو وەزارەتەکان ئامانجمان ئەوەیە ژینگەیەکی پاقش بۆ هەڵاتیان دابین بکەین. لەوەش گرنگترەوەیە وەکو پێوتی کە ئەم کارەبایە وای کردووە بنکەکە خزمەتێکی زۆرتری تەندروستی بگەێنێتن بە هاوڵاتیان لە دەبەرێکی گرنگ. ئەوەی کە گرنگە لای ئێمە ئەوەیە بتوانین لە مستەقبەل زۆربەی بنکەکان طبعاً بکەینە سیستەمی سۆلەر با بڵێن کاوزەی کارەبا بۆ بنکەکان و نەخۆشخانەکان بتوانین وەرگین لە وزەی خۆری پاقش. بنکەی تەندروستی تارین لە چەندین بەشی جیاواز بۆ چارەسەری تەندروستی پێکاتووە بۆ دابینکردنی کارەبایی بەشەکانی تیشک و سۆنەر و بەشێکی زۆر لە دەرمانەکانیش پێویستی بە کارەبایی بەردەوام هەیە. سیستمی سۆلەر توانیوێتی سەرکەوتوو بێ بۆ بەرهەمهێنانی ئەو بڕە کارەبایە. هاوڵاتیانیش کە سەردانی بنکەکە دەکەن بۆ چارەسەری تەندروستی دەڵێن دەنگ و دووکەڵی مۆلیدا نەماوە و بە شەو و ڕۆژ بنکەکە خزمەت دەکات. پێش 8 ساڵ لەمە پێش لێرە ینی گرفتی کارەبا هەبوو مۆلیدە هەبوو یعنی هاتوو چۆمان بۆ ئێمە زەحمەت بوو ینی لە ڕووی تەندروستی و دووکەڵ و ئەو شتانەوە گرفتی هەبی بۆمان بەڵام ئەمە 8 ساڵە عنی کە کارەبا هەیە الحەمدولیلا کارەبای 24 ساعتی هیچ گرفتێک نییە لە بینە لێرە ینی لە هەموو خزمەت گوزاریەکان و زۆر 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 باشە ینی لە تیشک لە سۆنەر لە فەحسی دان لە هەموو پێداویستانی کە ینی بۆ ئینسان لە ڕووی تەندروستیەوە هەیە لێرە الحەمدولیلا زۆر بە ڕێکوپێکی جێبەجێ دەکرێت. سیستمی سۆلەر پانێل لەم بنکە تەندروستی وای کردووە بۆ یەکتر کەش بنکەکە بێکارەبا نەبێت. ئێرە تاکە بنکەی تەندروستی قەزای دەشتی هەولێرە. ئەم بنکە ڕۆژانە پێویستی بە زیاتر لە 600 ئامپێر کارەبا هەیە. 8 ساڵە سوود لە سیستمی سۆلەر پانێل وەردەگرێت کە توانای دابینکردنی 1000 ئامپێر کارەبای هەیە. بە سوود وەرگرتن لەم سیستمە بنکەکە 24 کاتژمێر کارەبای هەیە و هەرە مەژوای کردووە خزمەتی زیاتری هاوڵاتیان بکرێت. هێرۆ مەولودی کوردستان 24 هەولێر. گوندی شیرەبەڕی سەر بە قەزای خوورماڵە. لەم گوندەدا توانراوە بۆ بەرهەمێنانی کارەبا کەڵک لە تیشکی خۆر وەربگیرێت.
هێمن لە نێو ماڵەکەیدا سیستەمی سۆلار پەناڵی داناوە بەهۆیەوە ماوەی ساڵێکە 24 کاتژمێر کارەبای هەیە. ئەو لەگەڵ 3 کەسی دیکەدا توانیویانە بە خۆبەخشی سیستەمەکە بۆ 33 ماڵی دیکەی گوندەکەیان دابنێت و سەردانیمان کرد و باز لە وردەکاری ئیشەکەیان دەکات. ئیسەمان دوو ئەمانە بە شەحنەکەنەوە بۆ پاتریەکە و لەگەڵ ئەمە بە ڕۆژ ئەگەر خۆر ئاواگەرم بێت بە تایبەتی من بۆی هاوین ئەمانویست بۆ هاوینان هیچ کێشەی نییە بەیانی کە خۆرکەوت حتا خۆر ئەنیشێت بەس لە پەناڵ وەرەگرێت تقریبان لە سەعات 8 بەیانیەوە تا 4 ئێوارە لە پەناڵ وەرەگرێت لە 4 ئێوارەوە لەگەڵ پاتریەکە وزەکە بە یەک تەنسیقەکەن و بەشی تۆ کارەبادن ئیشی کێشەی نیە تا ئێوارە. لە سەربانی زۆرینەی ماڵەکانی ئەم گوندە پەناڵدانراوە کە دەتوانێت لە تیشکی خۆر کارەبا بەرهەم بهێنێت. لە کاتی شەحنکردنەوەی زیاتریشیدا دەتوانێت کارەبای زیاتر بدات بە ماڵان تا پەناڵەکانیش زۆرتر بن وزەی کارەبای زیاتر دابین دەکەن. دانیشتوویەکی گوندەکە دەڵێت لەو کاتەوەی ئەم سیستەمەیان داناوە ڕزگاریان بووە لە کارەبای مۆلیدە تایبەتەکان و فشاری سەر کارەبای نیشتیمانیشی کەم کردوتەوە. ئەم سۆلار پەناڵە ئەو نزیکەی لە 700 دلار تا 1200 دلار سیعرەکەی تێچێت. تۆ ئێمە سوودێکی ئەم سۆلار 24 کاتژمێر کارەباو هەیە. تەنانەت لەوەش مهمترە ئەمە دۆستی ژینگەی یعنی ئەمە نییە دەنگە دەنگ و گاز و بەنزین و مەترسی هیچ نییە. بە تایبەتی ئەمە تۆ لە هاوینە پێویست بە کارەبایە ئەم لە هاوینە تا خۆر گەرمتری ڕۆژەکەی گەرمترێ سۆلار پاش دیشەکە و باشی کارەبانەداتێ. لە کۆی 90 ماڵی گوندی شیرەمەڕ ئێستا 33 ماڵ سیستەمی سۆلار پەناڵی داناوە کە ئەم سیستەمە دەتوانێت لە ڕێگەی تیشکی خۆرەوە کارەبا بۆ ماڵان دابین بکات. ئێستا لەم گوندە هیچ مۆلیدەیەکی ئەهلی کار ناکات کە وەرجگە لە سوودە زۆرەکەی بۆ دابینکردنی کارەبای ماڵان هاوکات سروشتی گوندەکەشی بە جوانی هێشتۆتەوە. هاوشین جەمال، کوردستان 24 گوندی شیرەمەڕ. ئیرادەیەکی بەهێز هەیە لە هەموو لایەکەوە بە تایبەت لە ناو وەزارەتی پێشمەرگە لای هێزەکانی هەفتا هێزەکانی هێشتا و وەزارەتی پێشمەرگە بۆ کوتم ئیرادەیەکی بەهێز هەیە بۆ پرۆسەی چاکسازی بۆ پشتیوانێکی گەورەش هەیە لای سەرۆکی جەنابی سەرۆکی هەرێم سەرۆکایەتی حکوومەتی هەرێمی کوردستان لای هەموو پشتیوانی گەورە لە هاوپەیمانان کە ئەمانە هەمووی بۆ خۆی کۆکەیتەوە یعنی پشتیوانیەکەەوە توانیوێتی ئەم پشتیوانانە ڕنگ بداتەوە لە ناو وەزارەتی پێشمەرگەەوە لە ڕووی وەکو باسم کرد لە ڕووی دارایی و سەربازی و ئیداریەوە هەنگاوی باشنراوە لە وەزارەتی پێشمەرگە توانراوە کە ئاستی بە هەردەردان لە سەتا ئەتوان بڵێم 80 کەمی کردووە ئەنی پرۆسەکە قورسە بەڵام هەنگاو بە هەنگاو ئەچێتە پێشەوە و ئەمە لە بەرژەوەندی خەڵقی کوردستانە خەونی هەموو تاجێکی کووردە هەموو ئەوانەی کە تەمەنیان لە جوڵانەوەی ڕزگاری خوازی کووردا بۆ خەونیان هەبووە هەموو تاجێکی کورد ئومێدمان وایە کە ئەمە ینی ئەم هەنگاوانەی وەزارەتی پێشمەرگە بگاتە دڵنیاشم ئەگاتە ئەنجامێکی باش کە ینی بتوانین لە ئایندەیە هێزێکی یەکگرتووی کوردستانی دروستکەین کە ئەمەش بتوانێت ئەو مەترسیانەی کە ڕۆکاتە هەرێمی کوردستان هێزێکی یەکگرتووی بەتوانە لە هەموو ڕوویەکەوە بەرەنگاری بێتەوە. Ji aliyê navenda lêkolînên civakiya Dîcle dîta me ve li Diyarbekir civînek bi navê Diyarbekir Xizmetguzariyên Herêmî û Aqilmendiya Hevpar hat li derxistin. Ev çanda ku kare bi hevra bijîn pirsgirêkên xwe bi hevra çareser bike. Hevserokên şaredariya bajara mezina Diyarbekir, Serra Bucaq û Doğan hatûn pirsgirêkên serekeyên Diyarbekir parvekirin û amaje kirin ku eger rêveberiyên herêmî xurt nebin, dê ev yek bibe sedema paşmayînê. Rêveberên dîta me jî balkêşandin ku beşdariya saziyên sivîl di rêvebirina bajêr de pêdiviyek girîng e
û ji her aliyî ve divê saziyên sivîl û şaredarî sûdê ji hev werbigrin. Ji bo ku rêveberiyek şeffaf û serkeftî karibe ji vir şuna xizmetê bike, em ê zanîna xwe û tecrüba xwe ji şaredaran jî pêşkeş bikin. Ne tenê ekonomiya birastî lê meseleyên civakî, meseleyên rêveberiyê û meseleyên ku 8 sala herêm bi qayyûma hat îdare kirin, îro êdî ne qayyûmun, îro ê ku îdare dikin bi dengê gel hatine serkar û divê ji vir şunda jî bi rastî bi xwezayiya wê wilo dom bike, ji bo wî jî dengek xurt û hevpar divê civînê de derkeve. Yerel hizmetleri izleme ağının duyurusunu yapmak, Nûnerên saziyên sivîl jî di civînê de balkêşandin ku welatên nûjen de saziyên sivîl û fermî bi hevra bajaran rêve dibin. Lê li Tirkiyeyê ji ber çaresernebûna pirsa Kurd saziyên fermî û şaredarî nayên cemhev û bi tayînkirina qeyyûman ve girêdayî jî xizmetguzarî bi awayeke bi bandor û sûdbexş nayên kirin. Li Avrupa Birlîği'nin yerel Yek ji mercên endamtiya Yekîtiya Awropa xurtbûna rêveberiyên heremiya ku li pêşiya Tirkiye, Astenge û Sedem jî çaresernebûna pirsa Kurd e. Mijar heremiya lêpirsgirêk giştiye. Em li vê derê wê yekê nîqaş dikin ku rêveberiyên heremî çi ji dest daye, çi wenda kiriye. Divê em van baş bizanin. Nabe ku rêveberîna bajêr de saziyên fermî û sivîl ji hev cuda bin. Divê bi hev re bajêr birêve bibin. Navenda lêkolînên civakiya Dîcleyê dîtanê biryar daye ku piştî vê civînê torek a çavdêriya ava bike. Ew tora çavdêriyê jî dê çavdêriya xizmetguzariyên şaredariyên Diyarbekirê bike ku şaredarî çi qasî dikarin xizmetguzariyê bikin û gelo şaredarî sozên ku didin cîvcî dikin an ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Qeyrana aboriyê dibe sedem ku helawsan zêde bibe, helawsan jî dibe sedem ku li bazarê bihayê her tiştî zamê bixwe. Ku ev yek wekî hemû qadan bandora xwe li qada geştiyariyê jî dike. Lê li Diyarbekir qada geştiyariyê hember vê rewşê li ber xwe dide. Wek mînak otelvanên Diyarbekirê hember vê rewşê civînek li darxistine û biryar dane ku bo bihayê otelan ji sadê bîstî zêdetir zamê nekin. Da ku qada geştiyariyê li Diyarbekir zindî bimîne. Di alî fiyet da me karsazê otela a turizmê me telek civîn kir, me fiyetê ranekir bilindayî nekir. Enflasyon me gobra hinkî li me acizî bide, lê fakat em nekevin wî merhelê. Sala çûyîn vî demê dido pêsit bû ana 3 milyone. 3 parnote. Perî Türka yani. 3 parnot navbera wî de sedî 20 ferqiyê heye. Li Bodrumê li Antalya cî wiha da em bêjin sala çûyîn 5 parnot bû ana 20 parnot e. Diyarbekir qada geştiyariyê de dahatek berketî jî ji xwarina cigerê bi dest dixe ku di vî warî de cigera Diyarbekir navdar e û rojane kêm zêde 7 ton ciger li Diyarbekirê tê xwarin. Restorantên ku cigerê çêdikin dibêjin cigera Diyarbekir li gorî xwarinên Rojavayê Tirkiyeyê gelek erzan e. Ku wan îsal li gorî qeyrana aboriyê û helawsanê zêde zam jî nekirine. Par van çağa, dustu 30 milyon mu portona ciger. Anka portona vi 8 milyon biye. Yani Ali Antalya, Ege, Bodrum, Avan Cihaci kardeşim. Avana portona anka milyar unive. Yani eme goravan dendike. Portona anka 8 milyona. Kilo cigeri anka 6 milyona. Gora mecmera handik dimine. Çi dimine zecmiş şükür dükün. Tirkiyeyê di sala 2023 de ji qada geştiyariyê 5.4 milyar dolar dahat bi dest xistiye. û piraniya vê dahatê jî ji bo herêmên wek Deryaya Spî, Ege û Marmarayê çûye. Diyarbekir jî dixwaze êdî di vî warî de dahateke berketî bi dest bixe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.
کووارا تایمه لیسته یا صد جهن کو هیجای دیتنه نده جهد ده اکسپرسا دیاربکر کو جه انقره تی دیاربکر. کووارا تایم بحثا بدوبون و دولمندبونا دیروکی و چاندی دیاربکر جیده که. گشتیارناز جی دوی باوری دنه کو لیسته یا کووارا تایمه ده سودک مازم بده گشتیاریا دیاربکر کو گشتیاریا دیاربکر جخوا هر سال لگوری سالا بوری ده گیهیجا آستک باشتر کو دیاربکر جعالی گشتیاریا دیروکی چاندی خوزایی و اولیوه خودی دولمندی گرینگه. دیاربکر هر روش ام دبینش با توریسم زیاده باشتر دبه. چاوا از شوره پیوه که بیشم مردی نیسا نزدیکا 270,000 توریست هاتن وکتاندن چه بین لوتیلا دیاربکر 100,000 daha زیاده چه بو. اف معناک یک. آدو دا اف کوارا تایم dünyaya düzen her insan dige jüvi. Şbo ve çava Diyarbakır şbo be bu şansı gelekmezin her dünya insan ser Google'e binere ve Diyarbakır binere. Ve merak beke kahve başara Kıdereyi, Çavayı, Çıloyu şman be ziyaret bekin. O em her dibinin insan euro telefonu yemedikin. Şu sine, şu devlete edine hakikaten tişeki ziyade hoştur baştır dibi. سال 2023 ده 1,253,000 گشتیاران سردان دیاربکر کربون کو گشتیارین دیاربکر دبینن دبیجن اوی جارک دنجیوارن دیاربکره. گشتیارین لناف شنوارن دیروکی دیگرن دبیجن دیاربکر هجای کو د لیستین وسا جیهانی ده جهبگره. و اگر داناسینا و باشتر وره کرن ددقادا ناونتوایی ده جی بهتر بحثا دیاربکر وره کرن. Diyarbakır çok güzel bir şehir. ئەمە مژدەیەکی زۆر خۆشاکە دیاربەکر لە گۆڤاری تایمدا هاتووە. من هەرگیز دیاربەکرم نەبینی بوو بەڕاستی شارێکی جوانە لە هەموو لایەکەوە. ئەمڕۆ هاتووم کە ئەم شارە جوان و سەرنجڕاکێشە ببینم. Birinci sırada olması lazım. Binêrîna min Diyarbekir di vê lîsteyê de di rêza yekemîn de ye. Avahiyên dîrokiyên Diyarbekir hem bedewin hem xurtin. Avahiyên dîrokiyên Diyarbekir bêhempane. Mirov ji geşta Diyarbekir têr nabe. Divê em lê xwedî derbikevin. ششمهن پیشین ای سال ده هجمارا گشتیارن کو سردانا دیاربکر کرنه 750,000. گشتیارناز جی پیشبینی دیکن کو پشتی لیسته کووارا تایمه داویا ای سال ده هجمارا گشتیارن کو سردانا دیاربکر کرنه 2 میلیون جی زیده تر به. ماهر yüksel Kurdistan 24 Diyarbakır. Li Diyarbakirê hişkirina firingiyan di nava cotkaran de êdî wek pêşangeha firingiyan tê binavkirin ku zeviyên dora Diyarbakirê bi firingiyan sor bûne. Pêvajoya hişkirina firingiyan li Diyarbakir di tirmehê de dest pê dike û navbera 45 pêncî rojan didome. Endazyarên çandiniyê didin zanîn ku salên dawîn de cotkar berê xwe didin firingî ku ji 13 kîlo firingî 3 kîlo firingiyê hişkirî tê bi dest xistin. Firingiyên bi kêrê tên jêkirin, tên xwêkirin û 5-6 rojan ber tavê dimînin. Pispor balê dikêşin ku 3 salên cotkar Aran berê xwe dana firingiyan ku î sal 38,000 berecot zevî de firingî hatine çandin. Çik diçandin ceh bû, gennin bû, jebeş bû. Av çêbû şûn de
مەلێ نەڕی تاڤ jî baş e ji ber rojê ji ber germê مەلێ نەڕی îklima firinga jî ji bo gerbek rûyxûn e me dest bi çandiniya firinga kir. Kîlo ceh genim îsal dora 6 milyon û nîv e 7 milyon e. Kîla firingî 4 û nîv 5 arasî anka dilîze. Ceh dekar başî 300 kilo 600 kilo arasî üretici jê vermê digire. Firingî wadê çiftçîlê miqatebe doğrî tarım, doğrî ilaç, doğrî sulama yöntemî ile heta 16 ton, 17 ton ji dolimê verima xwe digirin. Hişkirina firingiyan Sûdê dide dabînkirina kar jî ku di pêvajoya hişkirinê de ji 2000 zêdetir welatî li Diyarbekir kar dikin. û mûçeyê rojaneyê karkeran jî navbera 700 lîre û 1500 lîre de ku karker dibin tava dijwar de rojane 15 demjimêran dişuxulin. Em saet 5 tên heya heştal verin. Dem haj firangê mel erdêne em dişuxulin têda her sal em tên germe zor e bin vê royê dane em teve aîlê xwe em hatine teve zarokê xwe em hatine gîn. Di nava sê salan de 355,000 ton firingiyê hişkiriyê Diyarbekir hatiye bidestxistin ku firingiyê Diyarbekir êdî ew qas navdar e di nava pîzayên navdar ên İtalyayê de jî firingiyên Diyarbekir êdî têne bikaranîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. گەریانە ڕۆژانە کۆمکردنا چیرۆکên ژیانە ئاوەریە ئەمەل نوها لە کەمپا قادیا دژی هەر چیرۆکێک دلێژ ببینە بکارین خوێن دەستی چێ دکە تەڤیەف کەرەڤانە تەنگە لێ ڕۆژانە تێدا کار دکە شغلي من إنه يعني يصير جينوسايد رأيت تشتكى مرة تشيبوي تشتكى يعني يكينا عبران به يجيب لو حافر دو يدز بدست عبرين شغلي دست شغلي بيزي قال قصد مزن تشيبون يجي يعني هجنا عبران دينا مهم عبران دن وشغلي خوي دست مهم أوكر بترقصت كب نساء أو بين از تركيز سردكم وهروسا أو شهيدتك يعني أو بوين وهي شطان هو هستي دوان رانا كرينجي لەگەڵ نێزیکبوونا داهەمین ساڵڤەکەڕا جینۆسایدە ئێزدیان ئەمەل 4 چیرۆکên تەراژیدە بکارێن خوا چێکردنەوە و بەڵافکردنە دخوازا نامەیەکێ بگینێ هەموو ئالێن پەیوەندیدار ئەفکەچکە کشوانێت هەکە داعش گرتی ئەوژی گەلەکە چکت ئێزدی هاتینە گرتن هەنەکە $30 هەنەکە $20 هەنەکە 100,000 هەنەکە 5,000 الأسواق طوان دتها نفروتن وكم مدفياز فان تشتت كب جينوسايد ما تشيبي مدفيا وكذا بتشتكي مختلف أو بكم بشغل خوي دستي أف أو كرينا بتری 4 ساڵانە بدهان کارێن جیاواز ئەنجامدانە ئەمەل بەری ئاوەرەبوونێ لە گوندێ دەگورێ لە سنوورێ ناحیا سنووری ژیانەخوا دەبرە سەر دەبینە پێتیڤە هەموو گەنج بڕێکێن جودا جودا کار بکەن و دەنگێ خەلکێ بن ji ber ku heya niha jî jînosayid berdewam e îro di nava hemû kempên awarên şingarê de genç kar dikin ji bo gihandina dengê milletê xwe îro di nava kempa qadiya jî emel bûye nemûne ku bi karên xwe û destê xwe dixwaze çîrokên jînosaydê bitir belav bike Marşingalî Kurdistan 24 Kempa Qadiya بتری ساڵێکیە ئەو کار دەکەن ژێ داوی ڤەکردنا سازیەک مەدیایی bi navê Sema bi merema wê yekê ew sazî bibte dergehek bû daniyasîn û parastina keltûr û çand û hunerê resenê êzdiyan
سما تي في حتى نو باشي ماسن تمام بويا و باشي مايجي لما جينيزيك وي تمام بفد وي كفت خدمتا چاندو كالتورا اذا هم الكردستان وهم دي العراق جي امي بكاربن خدمتا باراستنا فلكلور و چاندو كالتورا خو و جشن و حلكفتي خو بك سەرێ چەند مەهانە کارمەندێن وێ سازیە بەردەوام تەبلیغ خۆلێن ڕاهێنان ئاسارکارە تلڤیزیۆنێ دەبن هەم ژە عالی نەڤەڕۆک و دانیشتن و نویسینێڤە هەم ژە عالی تەکنیکیڤە ji bo li dahatî de karên baş encam bidin. Giringa îro kanalek bo êzdiyan hatiye vekirin. Tiştê hera xweş divî kanalê de ku em komeka kiç û gencan bi pêk ve dê peyamekê ji bo civaka êzdî gihînin. Hêviya me ew em bikarin xizmetekê bo civaka êzdî bikin û milletê xwe. Ev proje hezreka çendîn salaya bingehê laliş û ji mêj de hewl didin, ev yek bibe rastî. Evro bi piştevaniya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ev proje keta warê cebecêkirinê de û dest bi gihandina peyama rastiya êzdiyan bidin. Kanalê Sema yek ji destkeftê bingehê Lalişê roşenbîrî û komîliyetiya piştevaniya rastî xwe ya Cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî wê demekî nizîk ve keviya xizmeta civaka êzîdî û mîdyaya Kurdistanî de. Jinha pê ve êzdî dikarin birêka kanalê Sema bi tir keltûr û nasnama xwe biparêzin û li heman dem de carekadî evê dîroka xwe ya kevnar zindî bikin. Îro Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngiyek mezin dide êzdiyan û xizmeta wan dika ji hemû aliyan ve. Arşingalî Kurdistan 24 Duhok. تورباینا me ewa me çêkirî destê Kurdî Kurdistanê ev ewa şîn ew turbayn e ev jî qeyda turbaynê ye ewa radkitin Dr. Azad Necarim ez dahînerim min sihu تريستوبينش برات اختراعنا الشوكولاتة السويدية وجالك باجرة عالمي هيك شلون جي درس كرنا دلي دسكر والقال هندي جي من هندك امير هنا بو تشتيت عمليات جازت عملياتها وافريكا جامل بيرنا ما داهينا ركي زور قوري كردستاني كريب بو شي كرنا كهرباء بريكا توربينه توربينه كه و وزي كهرباء شري بارد مدرسة كتن وقت آفت نافه توربيني راكتن دستورتن والقلب يجي كهرباء درست كتن وطبعا جبا كهرباء كي باك ايداد كتن وكهرباء يجي نبي يستمر وقالك سركار بكت يكيت ناف آفه دا وآف ده هر سرابورتن 24 ساعة كهرباء درست كتن حتى مينتين سوي وسربي سوي جي زور كنا دهينا اف توربينه طبعا ما بيري شكري الكردستاني بدست مهندسة كرد وبدست عاملة كرد ام ما شكري مش صفري حتى بدرجة وحتى قياسات اوجي واني طبعا امريكا دي كهرباء شكتن سر حجم التوربينه سكرت مروشيتن 10 كيلو واط حتى 500 كيلو واط اشوان اميرا درس كتن وطبعا شكرنا يجي تشكوب دستمية حمي تصميمش عالمية بيجا تكلفة يجي زور كما تقريبا تكلفة بيش 5 حتى 10 سدش تكلفة هكا اف اميرا شوالات يدي بيني ابي دبيجي كم امير في شكل بيتا تشكرني اف توربين ثاني الشرق الاوسط حمية ميل بير الكردستاني تشكري وطبعا شكرنا يجي ما تشكر كواليتي زور بارز يعني كواليتي ألمان تشيكن عن سويدي تشيكن عن إيطالي تشيكن شوان كمترين يعني أو مستوى وكواليتي ما تشيكلي اف امريكا ما كاتك زور كم تشيكل يعني كات مليدا ما دس بكر تصاميم تشوانجي هش سال 2023 خلال 4-5 مانغا ما تصميم خلاص كر بشتينجي ما دس بكر بصنعتها بشيفا 12 ونو كما خلاص كر طبعا وقتك زور كم بروجكتي كي وصل هي السويدي الويري باركن 6 سال حتى 4 سال ليتشو حتى او جاشتنا او كنا نكا جاشتيني
أفا طبعا تشتكي زور مهمة كما زور ربار هن الكردستانية بشتيان في ببينا سرزافو خابير زافو دا وام تيستا بكين تيستاوي ناجح بتن إزنافو دي ام دي في جلك نموناجي تشيكين باجم دي بصدانا في نموني تشيكين وكيفي ام دي بلا وكين السر ربارت ما ام دي شين كهرباكي بكميتك زور مزن وكهرباكي باقش بدينا كردستان دام بهلين جنگها ما باقشتر بته جبهارا فلد وشين اللوما مزقين دا جبهارا
وكي دي وكي هرجار وكي وقتك لخوش بوها من هوار كير لمن سنت خار تجبينا كم شرين شجار هري كسرات لمن تو أفيني وجياني بمن چند دیر بی چند نزدیک بی هر یاد گل من هر یاد گل من Civakekî rewşenbîr ji bo paşarojeka geştir. Dirûşmê duyemîn vîstevala xanî bû li Duhokê. Panelistên vîstevalê bi girîngî ev ê pêngavê dibînin û du ji wan dibêjin kultur û rewşenbîriyet civakekê saxlem dirûst dikin. شتێکی باشە بە تایبەت گرنگەکەی زیاتر لەوەدا دەبێت ئەگەر بێ و دوای فیستیڤالەکە یان ئێستا ئەگەر بابەتی و بەحسەکان چاپ کرابان زۆر گرنگ دەبوو بە تایبەت دەبوو بە سەرچاوەیەک بۆ مامۆستایانی زانکۆ و لێکۆڵەرەوەکان دیداری لەم شێوەیە لە شاری دۆهۆک دەبینین بەردەوامە ئەمەش جێگەی دڵخۆشیە بابەت ڕەوشەنبیری دێنە گەنگەشەکردن تاوان نەکو بێژم دێ ئەو تشتت فێرەدا تێتە گوتن چ جارانە هاتیە گوتن هەر هاتیە گوتن بەس ئازراندنە بابەتێت ڕەوشەنبیری و بابەتێن جڤاکی و بابەتێن بەبوونە لەسەر جڤاکی کاچەوە دەستەڵات پێویستە لەسەر جڤاکی ببیتن ئەوێت هەنێنە دێ وەکی بین بنە ئازرێنەر ئانهاندەر بۆ وەرارە جڤاکی و هەم وەران ڕەوشەنبیریەژی Rêkxerên vîstevalê amaje hindê dikin. Mêvan ji her çarparçên Kurdistanê daxwazkirîne û hazir bûyne. û merem ji hebûna evê çalakiyê zêdetir xizmeta kultur û rewşenbîriya Kurdistanê ye. Birûke ev vîstevala xanî rasta ku navê rewşenbîrî û ragihandinê lêş hemî texên civakî girît ku ev rikebên bifayîş van panela bigirin ev panelên ku dêne pêşkêşkirin divan di rojan da taybet jî ku ev her du roje girêdayî ku wan kesan e ku sertaserî Herêma Kurdistanê û ji dervê Herêma Kurdistanê dê amadeyî vî vîstevalê bin. Vîstevala duêya xanî nivîser û rewşenbîrên her çarparça Kurdistanê li xwe kom vekirîne. و همیان پیک و ایک پیام هیا او جی زنگین کرن و روشنبیر کرنا زیده تر جواک کردستانه یه چکدار جمال کردستان 24 دوگ کارینونا موبایلین زیرک و درست کرنا ناواروکا دنگ و باسان بو کنالن تلفزیونی. ناو نشانن خولکی بون اوا بو ماه هفتیه که وکشای بو پتری 20 درچوین کلیجن جدا جدا بو هنده
فێری بنەمایên نویسین و ئامادەکردنا راپۆرتên تەلەڤزیۆنی bin bi rêka mobaylê. Karên hosa ev dewratên hosa gelek mifane bû gencî ku genç bişêt xwe pêş bêxît û bîte kesekî serkeftî û vî karî biket serkeftiyane. و اوه خوله دا کبشواز موبایلی هم بجنی تلفونه کده چاوشی بیا پیام نیره که سرکفته بشواز توانه جدا جدا و اتکیت دوی صور کرنه و راپورت که سرکفته بموبایل براستی استفاده که گله که زور هبو. اف خوله به هفبشیاد نافبرا دا مزراوه کردستان 24 و سنتر پرپیدانا کاری لزانکوها دهو که حاته پیشکش کرن. بمره ما راهنانا در چوان لسرکار میدیایی و وگهاستنا حوال و زانیاریان بریکن اکادمی و پیشهی. هماهنگی گل زانکوها دهو که اف خوله ما رکست که بماوی 6 روزه ویره دا ما هنری درست کرنا راپورت من نشان دک جماره کباش یا قطابیه دا درست کرنا همی جورت حوالیان خبری با تلویزیونش اوفه بگرش لدوانه بگرش فوکس پوپه حتی بدماهی که جی چکرنا راپورت که طبعا اوه همی بس برکا موبایل تو دی چواب کارینی و باش بو سرکفتیانه ما افخوله بدماهی کینا و پروژه دماهی که جیتوان قطابیه وقتی مسح کرنه راستی تشتکی گلک باش فیر بو دی چاو شی ریپورتینگ چکی یا کانال تراگاهاندن برکا موبایله کتو وقت در چیزان کویشه اوجی وقت کارک تو دست خوب بینی راستی هم وقت سنتر پرودان کاری مگرک پشتوانیا و خوله کرد و پروگرامی کرد و گفت که ما هنده در چوهانه متشن برکا موبایل وقت دست بک ریپورت تراگاهاندن درست بکن و اول بده وقت در کاری بوانات پاشاروش دا زیدباری ورگرتنا راهنانن باش و پیتوی با آماده کردن راپورتین لآست بو کانال تلویزیونی باورنامه این هفبش لنافبرا دامزراوا کردستان 24 و سنتر پرپیدانا کاری هاتنه پیشکش کرن به هیویاوی چنده لدم دهاتی اف خوله و بی تکلیلک با درگه میدیایی برانبر پشکدار بوان. چکدار جمال کردستان 24 دوک. رنگ و شێوازên waniyên cuda ciwaniyek dane dukan û bazarê. Werzê pêgihiştina wa ye û beşek ji xelkê bi tenê çavê xwe pêpir dikin. Lê zêdetir berhemên xwemalî dikirin da ku tamekê ji van fîkiyan bikin. پێم وایە ئێستا لەسەر ئاستی هەموو دنیادا وشیارەکی تەواو پەیدا بووە بەوەی کە خەڵک زیاتر پەیوەستەوە حەز دەکاتن یان تاموچێژی شتا خۆماڵیەکانی بەلاوە گرنگە پێی خۆشە لە شتە خۆماڵیەکانەوە دەست پێ بکاتن و تا ئەو کاتێ شتی خۆماڵی هەبێتن پێم وایە پەنا ناباتە بەرەوەی کە شتی بێگانە بکرێت. Fîkiyên havînê dinha de ketina bazarê û li berdestê xelkê ne. Sererayî got ev sale nerxekê ciyawaz bi xwe vedîtine lê bi gotina mêwefroşan hez û xwesta xelkê lê ser tam û bêhna berhemê xwemalî ye. ڕاوازە سەر بەرهەمی خۆماڵی زۆر زۆرە بۆ نمونە ئەمەگەر ڕۆژانە 100 مشتریمان بێ دوکانی هەفتای دەپرسی دەرێکاکە شتێک خۆماڵیە ئەزە تەماتە بێ خیار بێ ئاڵوباڵ بێ میوە بێ هەر شتێک بێ خەڵک زیاتر حەزی لە شتی خۆماڵیە زیاتر لەم خۆخم هەیە کاکە ئەو خۆخە دۆکە خۆماڵیە ئەوەش بۆ نمونە لوبنانیانە نە دەری خۆمان دەکردن بە پارەی خۆمان بە خۆمان بێ. Daxwaziya xelkê li ser fîkî û berhemên xwemalî zêdetir eşiyên hawîr dekirî. Sererayî gonha bazarên Herêma Kurdistanê pirkirine lê hîn jî nerxê wan giran e û erzan nebûye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wekû piştevaniyek bo cûtiyaran car caran berhemên wan dinêre bo bazarên cîhanê û hindek caran jî bac deynê li ser hawîrdekirina hindek berheman. Rêveberiya giştiya çandinê egerê giranbûna nerxê fêkiyan bo sedemên cuda vedgerînê û diyar dike ev sale ji ber keşûhewayê berhem û berûbûmên havînê kêm in. فەرقەکی ئەو تۆی نییە بەشێک بۆش دەگرێتەوە کەوا لە سەرەتای پێگەیشتنی بەرهەمەکان یاخود داچاندنی بەرهەمەکان پلین
گەرمی لە هەرێمی کوردستان و بەتایبەتی لە شاری هەولێر لە وەرزی سەرەتای وەرزی بەهار کەمێک دابەزی ئەوە ژوای کردکەوە بەرهەمی میوە کەمە کەم بیتەوە بەراورد لەگە پارساڵ بەڵام لەگەڵەوەشدا جوتیاران بەرهەمیان هەبووە بەرهەمەکانیش لە زیادبووندانە بە بەردەوام چاودێریش دەکرێت. ڕێبەریا چاندنێ هۆبن جودا دناوا بازار و علوەیان دەهەیە ji بۆی کۆنترۆلکردنا بازارê û nexê wan fîkiyan. Vakfa İsmail Beşikçi ve dawiye buya yek jinavendin diyar edîdar û çalakiyên bo pêşxistina çand û zimanê Kurdî û bi taybet di demên dawî de mazûvaniya hunermend û nivîskarên Herêma Kurdistanê dike. Hemî zanist û zimanî tinê I love you dizanî. Serokê Vakfê İbrahim Gürbüz diyar dike ku bi van xebatan arman cavana sereke avakirina yekîtiya çanda Kurdî ye. Em yekîtiya çanda Kurdî pek binin, yekîtiya hunermendên Kurdî, yekîtiya rewşenbîrên Kurdî, yekîtiya xebatên Kurdolojî eger em damezirinin wê demê em digihîjin armanca xwe. Wê demê neteva Kurd, hîzra netevî, Kurd dibe netev, hîzra netevî jî nav Kurdistanê da zêde dibe. Vakfa İsmail Beşikçi bernameya xwe heye ne tenê ji Herêma Kurdistanê rewşenhezrên her du parçiyên dînê Kurdistanê jî li Stenbolê bike mêvan. Em dixwazin pêşerojê da Rojavayê Kurdistanê de hunermendê rewşenbîrê Kurd bînin li vir, Rojhilata Kurdistanê de rewşenbîr û hunermendê xwe bînin li vir. Li dema 1993 de jî vana çêbû, mesela navê demê şaxê Enstitûya Kurdî hevlerê ava kir. Her çarparçeyê Kurdistan hunermend, nivîskar li wê şaxê de cî girtibû. Li gor İbrahim Gürbüzî çalakiyên bo girtîbûna çanda Kurdî dikare xizmeteka rasterast tekoşîna siyasiya Kurdan jî bike û lewma bangekî wî bo siyasetmedaran jî heye. Yekîtiya devleteke Kurd belkî zahmet e, lê yekîtiya çanda Kurdî rahat e. Em karin ya çêkin. Ji bo wî em hemû siyasetmedar yê netevperver piştgirî bidin vî karî. Ev pir mühim e. Yekîtiya eger çandî hunerî zanistî çê bibe, hîzra netevî li Kurdistanê de yê zêde bibe, wê demê xortê Kurd narevin derba, narevin diasporayê. Ahmed Xanê pêşengê netewperweriya Kurdiya serdema klasîk û İsmail Beşikçi jî yek ji kesayetên diyar e netewperweriya Kurdiya serdema modern e û ev veqif jî bo gihandina bîr û baweriyên van her du navan hatiye damezirandin û dîdar û çalakiyên vê dawiyê ku vê holateng tê kirin jî vê armancê li xwe digire. Murad İkinci, Kurdistan 24, Stenbol. Mûzexaneya Diyarbekir a di sala 1934 de hatiye damezrandin di nava Sûrê de li ser 5 berecot ert bi 14 avahiyên dîrokî xizmetê dide. û li tevahiya Diyarbekir heft mûzexaneyên girêdayî Mûzexaneya Diyarbekir hene ku bi taybetî Mûzexaneya Arkeolojiyê li Keleha Navîne di sala 2022 de 68,000 serdêran serdana wê kiribûn ku ev reqem di sala 2023 de bibû 131,000 û salekê de hejmara serdêran ji sedê 272 zêde bibû ku di vî warî de li Tirkiyeyê bibû yekem. Dîroknaz dibêjin Mûzexaneya Diyarbekir di nava dîroka cîhanê de xwedîcehekî girîng û taybet e. Dilê dünyayê Mezopotamyayê û dilê Mezopotamyayê jî ew hîlala bi bereket e û ev mûzexane jî wan berhemê ku li wan ciya hatine dîtin yani poxtekî wî ye. Jê hatiye avakirin. Ji wan ciyê dîrokî hatiye avakirin. Îça van tiştê ku di wan girê ku li bereket hîlala bereket da hatine dîtin dîroka dünyayê guhartine. Di nava mûzexaneyên cîhanê de berhemên herî kevin ên dîrokî Mûzexaneya Diyarbekir de cih digirin ku berhemên di girê kortik de hatine bi dest xistin
حتی بریا 12400 سالان جی دچن کو د موزخانه ده 1614 برهم تن پیشاندان و جی 100,000 زیاده تر برهم دبن پاراستن دنه کو کسین تن سردان موزخانه دبیجم برهمن و موزخانه بالکشن. Berlin'de yaşıyoruz. Ez li bajarê Berlînê dijîm. Ji Almanyayê hatime geçtê. Min berhemên dîrokî gelek ecibandin. Ev avahiya ku berhem têde tên pêşandan jî dîrokî ye. û weke ku mirov nava dîrokê de derbikeve geçtê. Einem Tag hier in Diyarbakır. Cara yekeme têm Diyarbekirê, min qet nedzanê Diyarbekir bajarek ew qasbede û dîrokî ye. û min nedzanê di muzexaneya wê de berhemên wisa dîrokî hene. Pêwîst e ev bajar û ev muzexane baştir û bêhtir werin danasîn. İsal di nava şeş mehan de not 2158 kesan serdana müzexaneya Diyarbekirê kirine. Müzexaneya Diyarbekirê du armanç dane pêşiya xwe. Yek ew e ku tê xwestin dawiya îsal hijmara serdêran bibe 200,000. Ya din jî ew e ku di sala 2003 de salane 1 milyon kes serdana müzexaneya Diyarbekirê bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. وان دا شیخ سعید و حوالên wî bi rêzdarî bibîrtîne. Notune sal ji ser darvekirina Şêx Saîd û hevalên wî derbas bûn. Bi vê boneyê jî li Diyarbekirê ji aliyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ve semînereke bîranînê hat li darxistin. Ku di semînerê de cîgirê serokê PWK Cano Amedî balkêşand ser xwedîlêderketina nirxên neteweyî. Komîtek çêkirine dawa serxwebûna Kurdistanê dike. Lêkolîner û nivîskar Kerem Serhedî ji amaja kir ku bêguman bi belgeyan hatiye selmandin ku Şêx Saîd bo azadiya Kurdistanê serî hildaye. Amadekarên semînerê jî balkêşandin ku divê Kurd li dora nirxên neteweyî bibin yek. Ji bo Şêx Saîd hevalên wî Xalid Begê Cibrî bi taybetî li Diyarbekirê divê gavên nû bêavîtin. Çawa ku îro li Dêrsimê peykerê Seyid Riza hatî danîn divê li Amedê jî peykerê Şêx Saîd bêdanîn wek sembol û em lê xwe derkevin. Xwe derketina esasî jî yekgirtin, hevkarî, tifaq li hev xwedî derketina milletê Kurd û gelê Kurdistanê ye. Şêx Saîd Efendî û rê hevalên xwe Bernamek bîranînê jî li komela Şêx Saîd hat li darxistin û di bernameyê de bang hate kirin ku cihê gora Şêx Saîd û hevalên wî were aşkere kirin û hat amaje kirin ku Şêx Saîd û hevalên wî xwestin çand û ziman û dîroka Kurdan biparêzin. 1921 Anayasası'nda Divê em li makezagona 1921 binêrin ku di vê makezagonê de Kurd û Tirk weke xelkên ku ev ax bi hev re rizgar kirine dihatin destnîşankirin. Lê makezagona 1924 de Kurd tune hatin hesibandin. Ziman û çand û dîroka Kurdan hat înkar kirin. Ev yek jî bû sedem ku Kurd serî hildin. Bi salan e tê dakirin ku cihê gorên Şêx Saîd û hevalên wî li vê derê ye. Baroya Diyarbekirê jî ji bo ku cihê goran were aşkere kirin serî lêdan kir. Lê heta niha dewletê di vê mijarê de gaveke şênber neavêtiye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. دگو ده پاله چوبونه پالایی دنگ جمسک عسکری هات کرگو ربم براد گوام چما برادن گو عسکر هات دیوان المخن ایگو بچته نکریم عسکر چما ورن المخن Kurde. ایگو بابا دین ها وره مرب ترکی خبر ده و امجی نزانن و دل مخه یعنی برادن گو ها گو از عسکری از تیر ترکی هم بومه گو عسکر هاتن گو نه yapıyorsunuz lan burada Gola komutanım biz taşta geldim o palaya geldim. Bu taşta nedir pala nedir? Bu avahma faldır doğruya kal. Nehir kunu karajdan mesele der ki o bu kar ola Türkiye mi خلاص أمشخرة برامن زازاكية من الخلاص
لی بکرمانجیش برکو تو کرمانجیشی زازاکیش گلک باش زانی از بکرمانجی بردام کرد چای تو باشی گل سپاس کن ساوی اول خوازم تندرستیت چای روشن لازم تندرستیت تندرستی منا بدنی ام بجن هنی کذا با خوب چکی اوی من کذا بیانه پروبلمی کذا به رب من شفای خیلی بدت گل سپاس چای کی چاود متازدم زلال زلال زازا چای زلال بتخونی نه ولا زازا یعنی نه یعنی از بخوب پر مراقلی چای نم بری ود خور از آن نکارم از چای تا خم یعنی مرد چای تا نخو عیبه ما مصطفی چای چای خود دوره درا که اف نه چای کوتا خاریه بمبارک جی دست شیخه استغفرالله ایمل سر حدت به چای دخم یعنی نباشه بخارم تو نه دبه چای دخم نان دخم یعنی حتی دخمه زازاکی دا دنابرا بخارن و خارنه دا جی فقط هیا نه از جاره که چون اوه چون علی سرحد از اینا پر گنجم از عسکر هاتم و اساس ما عسکری کربو از آتن مجبی چای قد چای حسنت کر یعنی زیدم چای حسنت کر ام از پر چای نخور چون تابی واجی گمگمه که مزن دانین سر صبح زبستانه و او شکری قلات هانینا دانینا کرتا وانا دخون و دوشک هری جبرا راخستنه هاو قاس و تشتی خراب از بیچاره کرمانجی نزانم او چد بیشن اد بیشم اد بیشن محقق د بیشن تو چای ود خوی اد بیشم دادگرن از نکارم یک دو سه مذاكر انشن يعني بقديم اتكم ناكم دادگرن دبيت چای تو چوا چای ناخوي چای ناخوي مال چوا چای ناخوي و اجي هندك از بي چای برددم بني بي دوشك هريه الله ما خاطر ايه وصل متشت شوشه بردان چند قدح بردان بني وي و مذاكر نا داوي نا او گمگم حتى بقدر بمد بن بخوارن و ما يدي بزازاكي جو مگو شما کنیده از کنتیا شما کنیده از کنتیا این فهم کرن ذکر کوای من دوشک هری همود اوه دهشتیه چای دهشتی تفضايا يعني گلک مسی سه چهار قدح مبردان بود والله عجيب بيرانينا گلک خوش بیا ما مستم وقت کناوه تا تگوتن براستی جی هر کس باسا کدا تفکر گل سپاس جبو ملت خود کن جبو خود کن ملت بیتنه روشن لزگین دبی کاد رویا کی سن بسری خواهی لیوک سی کسان کار دکه شغل دکه یعنی درد چیه؟ اف درد چکو گشتیه اگر مرد بخوازه مرد گلک بکاره کار بکه چود کار بکه اگر تو نچی قهوه نگری تو نچی انبجن هوکی نلیزی تو نچی وقت خود بردای توش درباس نکی و مرد بزانه مرد چت که yani ez ji piçûkî xwe de ez kitêba dixwînim û tiştê ku em bibêjin heqeten feyda wî hebe ez dixwînim yani ez hel dibijêrim tiştê ku ez zanim mesela tu dikarî tiştê bêfayde û fayda ji hev veqetî dikarim derxim pir zû çünkü kültura min a xwendinê pir zû çêdiye mamosta carna mesela hindek pirtûkek keve destê te tu sab heyecan û kelecan digirî pirtûkê te diyê Allah ez ê vê bixwînim ez ê vê bixwim tewiha 4-5 per bêjin 10 rûpel 20 rûpel pêda çi يا حيفا ترتت از تصادفا لكتابه ناگرم تصادفا كتاب ناگرم دست از بخل كتابه ديارم من اوصاحاتيه سريبن از مخانديه او بشتي 20 يوم تنكاري مش دست خواجي بگريش مش بركو تتخازي دست بكريات خلاص كي وجا حيفا تبزوي زمان تجيته ليه اعتبار كه تيدي سلكتيف فيديو مثلا اگر زازاكي بن از باش خراب چه